Li gorî zanyariyan Enqere bi rêya veguhastina bi sedan. Cêbicêkirin ku tê de 371 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Xêlatê ya ser bi parêzgeha Bidlîsê tên bi cêkirin. Ji bo wan malbatan jî aliyê dewletê ve ji aliyê wê ve xanî hatine çêkirin û. Ziman xweş e, barê me ye, ew zimanê derî me ye, ew kilîda warî me ye, ew hebûna zarî me ye, ew tê barikê bav pîran e, ew hewara dapîran e, şora mêrxas dev mêran e. Mezeyî ji me bîran e. Ser rûpelan ew dîrok e, ji guhdaran re çîrok e, bi nerdê ye ew pîvok e, li banî ye ew kevok e. Navê nav xweş kurmancî ye, jê şîrîntir kurmanckî ye, ji hewramî dil re cû ye. Soranî pir pêşda çûye. Ji bizinî dev şîrîn e, feylîlekî şikirarîn e, berfiratî bi birîn e, xoresanî çinarîn e, ew zarokan difîrîne. Ew dayikan dilorîne, ew aşiqan dikalîne, ew hestiran dibarîne. Her peyvê xwe dîrok tê da, gula baxan li nav veda, Urartu wan rengek tê da. Eşkanîyan dengek lê da. Peyv li ser lêv rêz be rêze, ew hebûna ma diparêze. Wek gula ku dike nazê, bilbil hozan pê awaze. Zarekî Hînd Ewropî wekan yekê derdor bibî mîna çola vê dipê ku ew nebî em dimîntî Yalçin dibê ew derya ye Medmîtanî tev tê daye Kurê partî lê vedaye Dilê hazî lê hildaye. Hatine çêkirin û dê wan di wan xaniyan de becê bikin. Becêkirina Tirkan li navçeyên Bakurê Kurdistanê Ne karekê nû ye, beriya vê pêngavê jî di navbera 20 heta 26 ê Sibata 2024 an de jî 218 malbatên din li heman navçeyê hatibûne niştecêkirin. Pêla nû ya bicêkirina Tirkên Ahiskayê li bajarên Kurdan piştî sala 2016 an kete qonaxeke çalak. Wê demê ji ber şerê li devera Xarkêv ya Ukraynayê 72 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Çimînê ya ya Azirganê û her wiha li navçeya Xêlat ya Bedlîsê weke niştecihên daîmî hatine qebûlkirin. Piştî destpêkirina şerê mezin ê sala 2022 an Tirkiye biryar da ku 3500 Tirkên Ahiskayê bîne welat ji bo wan li bajarên Bakurê Kurdistanê cih Li wan cihan peyda kirine. Tirkên Ahiskayê ku bi eslê xwe li herêma Ahiskayê ya li ser sinûrê Gurcistanê û Azerbaycan ya û Tirkiyeyê dijiyan, di dîrokê de tûşî gelek koçberiyê bûne. Yekêtiya Sovyetê di sala 1944 an de ew ber bi Uzbekistan û Kazaxistanê ve mişext kiribûn. Piştî bûyerên Ferganayê yên sala 1989 an neçar man berê xwe bidin Rûsya, Ukrayna û Azerbaycanê. Tirkiye di sala 1992 an de bi yasaya koçberiya azad derî ji wan re vekiriye. Lê belê di destpêkê de ev koçber li bajarên weke Bursa, Stenbol, Îzmîr, Antalyayê dihatine bicêkirin da ku nifûsa Tirkan li van navendan xurttir bibe. Ev dîmenên wan in ku evana çwar sal dibin li wir bi cê bûne. Di gotinên xwe de dibêjin ku xelkê herêmê bi wan gelekî baş bûye. Çi pirsgirêk ji wan re derneketiye. Cihên ku bi wan jî hatine dabînkirin li ber lêva Gula Wanê ye ku li ber Gula Wanê ew hatine bicêkirin bîna avahî Ji dibistan, her wiha heta cihê werzişê her tiştek ku yê xizmetguzarî ye, ev e dîmenên gelekên ciwan yên vê navçeyê ne bi wan hatine amadekirin. Bi hemû awayî dikarên bêjin xizmetguzarî bi wan hatine dabînkirin. Siyasetvan û kesayetiyê Kurd Mehdî Zana li nexweşxaneyeke Amedê niha çareseriyê ya pizîşkî werdigire rûbirûyê sê nexweşiyên dijwar bûye. Hevkarê me Abdulselam Akincî dê li ser rewşa wî zanyariyan bide me. Mehdî Mehdî Zana ka zanîn destpêkê de çawa ye rewşa wî? Di derbarê wî de pizîşk çi dibêjin Abdulselam? Hewar, siyasetmedarê naskirî yê Kurd Mehdî Zana 40 roj in tedawî digire û nexweşiyên wî jî qasî ku malbatê ji me re ragihandine hem Parkinson e hem Alzheimer e li ser giranbûna van nexweş. Van nexweşiyan jî ew ji bo navendekî tenduristî hatibû veguhestin. Qasî 40 roj berê piştî heşt roj li nexweşxaneyekî din hate dermankirin jî ew ji bo vî nexweşxaneyek ku ez niha li ber ji bo vir hatiye veguhestin. Weke min got 40 roj in ev nexweşî li gorî malbatê ji me re got ji xwe deh sal in pê re hebû. Salekî dawî bû rewşa wî piçekî têk çûbû lê baş bû dikaribû bigeriya bi xwe re biaxiviya lê ev 40 roj in îdî Mehdî Zana liv û tevgera wî nîne, hereket nîne, qabiliyeta hereketê nîne, nikare bi xwe xwarin û vexwarinê jî bixwe. Ji ber wî jî ew li vî nexweşxaneyê hanê di bin çavdêriya hûr de tê dermankirin. Bîstekî ewil el gel qîza wî Rûkenê bûm, bi wî re axivîm. Doktor dibêjin rewşa wî cîgir e. Têkçûna lebatan, têkçûna piraniya lebatên wî wî xistiye vî rewşê. Ji ber wî jî ew di bin çavdêriya hûr de ji aliyê çend bijîşkên pispor yê di qadên xwe de naskirî ve tê dermankirin. Lê 40 roj in rewşa wî weke xwe ye. Nava rojê li gel kes û karên Mehdî Zana, qîza wî û em bêjin pismamên wî, dost û hevalên wî û siyasetmedar jî seredana wî dikin li vî nexweşxaneyê lê ew nikare bersiv bide tu kesî, nikare bi kesî re biaxive û hişê wî jî ne li cî ye. Dohna pêr Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vira seredana Mehdî Zana kir. Di hevdîtina xwe ya li gel malbatê de piştî wî jî li ser hesabê xwe yê X'ê Tuncer Bakirhan peyamekî jî nivîsî. Di wir de dibêje di dîrokên herî dijwar ya siyaseta Kurd de Mehdî Zana bi berxwedana xwe û bi berdêldayîna xwe tê naskirin. Em ji Xwedê ji bo wî şifa dixwazin. Doh jî Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk Çiğdem Kiliçgun Uçar li vira seredana Mehdî Zana kir. Di derbarê rewşa tenduristiya Mehdî Zana de ji kes û karên wî zanyarî wergirtin. Li gor ew pisporê ku me ji wan pirsîne bijîşk ev qada ku Mehdî Zana tê de ye ev asta nexweşiya wî astekî li gor em bêjin çi tecrübeyên tibê astekî jê venegere ew li benda mizginiyekî a rastî li benda mucîzeyekî ne ku carek din ew vegere bigihîje tenduristiya xwe ji ber wî jî Hemû hewlên bijîşkî tê dayîn ji bo ku Mehdî Zana ji bo carek din vegere ser tenduristiya xwe lê 40 roj in rewşa wî weke 40 roj berê ye hê jî tedaviya wî li vira dewam dike hewar. Destê te jî xweş bin hevkarê me Abdulselam bo van agahiyan te dane me spas bo te. Di çarçoveya operasyona li dijî Weqfa Furkanê ya li bajarê Edeneyê de. 56 gumanbarên ku hatibûne desteserkirin, piştî temambûna karûbarên wan yên îfadeyê bo dadgehê hatine şandin. Di nava wan kesan de damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî Semra Koytol ewana jî hene. Bi biryara dadgehê ew şandine zîndanê. Hêzên ewlekariya Tirkiyê çend rojên borî de operasyoneke berfireh ku navenda wê Edene bû li şeş parêzgehan li dijî Weqfa Furqan pêk anîbûn. Damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî jî Semra Koytol di nav de gelek kesên din jî hatine desteserkirin. Kesên ku di çarçoveya operasyona Weqfa Furkanê de hatibûn desteserkirin bi gelek tawanên giran ên weke avakirin û birêvebirina rêxistina tawanê, Endametî, spîkirina mal û milkên ji tawanê ku hatine bi destxistin, sextekarî, sextekariya di belgeyên fermî de û binpêkirina yasaya bacê tên tawanbarkirin. Di çarçoveya lêpirsîna de dadgehê biryar dabû ji bo birêvebirina pênc kompanyayên ser bi vê weqfê qeyûm bên erikdarkirin. Her wiha ji bo 349 hesabên medya civakî yên vê weqfê û endamên wê biryara qedexeya gehiştinê hate dayîn. Jûra dermansazên Amedê diyar kirine ji ber aloziyên li Tengava Hurmizê de veguhastina madeyên xafiya dermanan de Xercî lêçûn zêde bûye. Ji ber vê yekê jî li Tirkiyê dermanên pêwîst peyda nabin. Li gorî Serokê Dermansazên Amedê bi taybet jî dermanên nexweşiyên weke penceşêr, dermanên wîlade û yên çavan û yên weke wê jî dermanên nexweşiyên spesîfîk evana kêm peyda dibin, nexweş niha mexdûr dibin. Dermansaz dibêjin. Nexweş heye ew dibêjin dermanê xwe carekê werdigirin lê nikare bo du carên din werbigire. Bi vî awayî jî nexweşiya wan dirêj dike û proseya dermankirinê jî nîvço dimîne. Odeya Dermanfiroşan a Amedê ragihandin ku ji ber şerê Amerîka, Îsraîl û Îranê û girêdayî wî, aloziya li Tengava Hurmuzê, lêçûna madeyên xav ên dermanan zêde bûye û vê yekê jî li Tirkiyê Pirsgirêkên dabînkirina dermanan derxistiye holê. İlaç ham maddelerini. Rêjeyek zêde ya madeyên xav ya dermanan ji Rojhilata Dûr, ji Çînê, ji Hindistanê, ji Koreyê hawirde dikin. Dema ev madeyên xav ji bo Tirkiyê ji ser Tengava Hurmuzê re tê helbet lêçûnek wê çêdibe. Dema Tengava Hurmuzê jî girê dibe, ev made di rotayek din re tê, wê çaxê lêçûn jî zêde dibe. Serokê Dermanfiroşên Amedê diyar kir ku di demên krîzên gerdûnî de ji bo Tirkiye tûşî kêşeyên dabînkirina dermanan nebe, divê berhemanîna xwemalî a dermanan were bihêzkirin. Türkiye kapasite olarak ilaç sanayisi olarak bu tür ilaç. Kapasîteya Tirkiyê ji bo berhemanîna van dermanan heye. Divê dewlet di vî warî de handanê bike û vê babetê di rojevê de bigire û ji bo pêşxistina lêkolînê razemeniyê bide. Dermanfiroşî dibêjin, ji ber hevsengiya bazara dermanan xira bûye, mexdûriyetên mezin derketine holê û tedawiyên nexweşan jî nîvcû dimînin. Hani ê em nabînin îlacê çava an em sıkıntı yaşamış dikin özellikle ê çava ê jinekolojî hinek em wana sıkıntı yaşamış dikin û ê hinek kanser îlacî derdikeve wana bir de îlacê tansiyonê hebekî sıkıntı heye anha. Mesela tên em çar îlaç yaz kirî em du heba didin du heba em nabînin. Normalde gerek sê meha tedavî bimîne ê îlacek em didinê mehkê tedavî dimînin maye du mehê mayî derre wê çaxê wê îlaca ewil jî qulanmiş dike dibe çop hem tedavî cî cihê xwe dimîne. Hem jî vê îlaca qulanmiş dibê jî boşê de re. Pisporên tenduristiyê dibêjin, yek ji sedema sereke ya krîza nepeydakirinê jî di hawirdekirinê de polîtîkaya Tirkiyê a nirxê dermanan e. Lewra di halê heyî de Tirkiye di hawirdeya dermanan de kûra Euroyê bi kar tîne û kûra Euroyê jî li ser 29 lîreyê Tirkî sabît kiriye. Ji ber wî erzaniyê ye kompaniyên navdewletî li gorî pêwîstiya tenduristiyê derman nadin bazara Tirkiyê. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed. Vê mijarê li gel Birêz Ehmed Turgay Yaşar Serokê Odeya Dermansazên Amedê ewana li Amedê dê li gel me bin niqaş dikin. Hûn gele bi xêr hatin. Dişê bêjiye me niha rewşa peyda. İyi yayınlar diliyorum. Herkese Xêrendar be, weşanekê baş bû dixwazim. Zor spas. Niha rewşa peydakirina dermanan dikarî bêjiye me li Amedê çawa ye? Şimdi ben dönemsel olarak Niha ez bi awayekî serdemî di warê xwegihandina dermanan de hinek pirsgirêkan dijînim. Lê taybetmendiyên vê yekê yên bingehîn hene. Destpêkê ez behsa sedeman bikim û piştre behsa wan dermanan bikim ku em di peydakirina wan de rûbirûyî astengiyan dibin. Li Tirkiyê polîtîkaya nirxên dermanan li ser Dirav hatiye damezrandin û ji ber xerciyên zêde û kêmasiyên lojîstîkî îro em di xwegihandina hinek dermanan de rûbirûyî pirsgirêkan dibin. Kura dirav salê carekê bi biryara Serokkomariyê weke fiyetê referansiyê sê welatên li Ewropayê bi rêjeya 60% wate tê bo 60% tê daxistin û nirxê euro û bi vî nirxî dixwazin ku derman bê firotin dema euro jî nirxê xwe zêde dike û ev bandorê li nirxê dermanan jî dike. Bi giştî ev derman ji Hindistanê û navçeyên girêdayî Tengava Hormuzê ve têne dabînkirin. Lê ev jî girtina vê tengavê jî dibe sedem ku em xwe di gihandina derman de rûbirûyî astengiyan bibin. Helbet em bi qasî ku ji destê me tê hewl didin welatî xwe bigihînin dermanan lê di encam de ev derman e em girêdayî derve ne û ev sektor hûn çi jê jî bikin dê di hinek mijaran de Astengî çê bibin herî zêde ew dermanên ku em tê de rûbirûyî astengiyan dibin. Dermanên çandina zarokan in, dermanên. Baş. Ez ê ez ê li ser wê yekê rawestim ka kîjan cûrê dermana kêm bûne zêdetir. Lê destpêkê de bêje me ev rêjeya ku niha kêm bûye û bi zehmet dest dikevin karîgerî bandora wê li ser nirxê dermanan jî kiriye biha bûne ên ku hene. Teqez li Tirkiyê di şert û mercên bazarê de nirx nayên diyarkirin. Nirxên li Tirkiyê bi biryarnameya Serokkomariyê ya nirxan têne diyarkirin. Wate nebûna dermanan li bazarê nayê wateyê ku ev derman zêde dibe. Ew ne wekî madeyên xorakê ye. Li gor hevsengiya daxwazan ev nirx dikarin zêde bibin lê kura euroyê, nirxê euroyê dema neyê guncavkirin ev her tim sabît dimînin ev nirx. Ji ber wê jî Hinek derman weke madeya xav bi derve têne standin û hinek derman jî raste rast ji ber ku ji welatên derve têne hawirdekirin di bazarê de ev derman ji ber ku kar qazanca wê zêde nîne ev hawirdekirina wê kêm dimîne. Bo nimûne ez bêjim li bazarê du sê pêwîstî pê heye eger kêmtir bêne dabînkirin pirsgirêk derdikevin. Ev yek jî dibe sedem ku di çareseriyê de welatî rûbirûyî zehmetiyan bibin. Baş e. Weke odeya dermansazan tedbîrên we bo dabînkirina dermanan çi ne we çi kiriye ku ev kêmkirin ewqas bandora wê nebe? Niha bi awayekî aktîf grûbên me yên WhatsAppê hene em bi kar tînin. Welatê me dema li gel reçeteya xwe hate dermanxaneyê destpêkê em li stokên xwe dinêrin eger ew derman hebe ji bo ku em dem li dest bidin wî welatî em hewl didin wî dermanî bigihînin. Lê heger ev derman di destê me nebe Em hewl didin ji cihên nêzîk dabîn bikin di depoyên nêzîk lê dema di depoyan de nebe em li hemû dermanxane di van grûpên WhatsAppê de hene bi riya wan em hewl didin ka kîjan derman li kîjan dermanxaneyê heye em wa dizanin û wî nexweşê xwe dişînin wê derê da ku xwe bigihînin dermanên xwe lê hinek caran em çi bikin jî bila em bikin em derman peyda nakin. Baş e peywendiya we li gel Wezareta Tenduristiyê Birêz Ehmed çawa ye bo çareserkirina vê pirsgirêkê? Niha Wezareta Tenduristiyê bi awayekî dem bi dem modelek dişîn amade dike ji bo ku ev derman bigihin welatî û kêmtir bandorê li ser wan bike. Modelek hate vekirin. Lê ev hinek caran ne guncav in ji ber ew sîstema şopandina dermanan hemû derman di wê de têne tomarkirin. Ev nîşan dide ku ka ev derman li kîjan nexweşxaneyê ye. Ev sîstem tomar rojek piştre têne tomarkirin. Ji ber ku rojek piştre tê jî hinek caran amarên zê amarên şaş derdikevin di wê sîstemê de û em ne amarên rojane bi dest dixin, amarên rojekê piştre bi dest dixin. Bi esasê xwe de sîstemekî baş e lê dema te hinek caran li dermanekê geriye eger li li Diyarbekir yan jî li navçeyên din nebe li bajarên Tirkiyê bi dest dikevin. Ji ber wê jî ev dibe pirsgirêk. Birêz Ehmed, hinek nexweşên weke nexweşiyên wan yên domdirêj hebin, muzmin, her wiha nexweşên ku metirsî li ser jiyana wan hebe weke penceşêrê wan a. Ev derman yên kîjan nexweşiyan e ku niha kêm in û metirsî li ser xelkekê heye? Niha bi giştî bi awayekî zêde di van rojên dawî de herî zêde di warê ku dermanên çareseriya çandina zarokan de hinek derman hene bi dest nakevin. Ev dermanekî ji yekê zêdetir in û ew nexweş divê zêdetir dermanekê bi kar bîne. Hinek caran em ji heşt dermanan heftan dibînin. Dema te yek jî nedît dibe sedem ku çareseriya wê kêm bimîne ji ber ku ev rojane yan jî demjimêrekê de. divê bên bikaranîn. Di zarokan de jî dema nû balix dibin ji bo ku rê li ber vê yekê bê girtin 28 rojan carekê derziyek heye ku divê li xwe bidin. Ev jî hinek caran heger nehat kirin dibe sedema têkçûna wê çareseriya ku heta niha dikir. Di vî warî de em astengiyan dikişînin ku xwe bigihînin van dermanan jî. Lê bi qasî ku ji destê me te em hewl didin ku welatiyên me xwe bigihînin dermanan. Birêz Ehmed. Dermanên pençeşêrê gelek giran in û ji welatên derve tên hawirdekirin. Hinek caran hem di warê lojîstîkî de hem jî di warê aborî de û ji ber nirxan ew fîrmayên ku ev derman hene hinek Baş e. Birêz Ehmed, hebûye meselan ji ber vê pirsgirêkê ya kêm baş e ya kêmiya dermanan. We bihîst be ku kesekê ew qasî xeterî li ser jiyana wî dirûst bibe bibûre birêz Ehmed. Yanî we bihîstiye di vê kêmiya dermanan de di vê pirsgirêkê de ku kesekê canê xwe ji dest dabe ji ber bi dest nexistina dermanan. Tiştekî wisa hebûye di vê maweyê de? Nexêr, niha tiştekî wiha heye, pizîşkên me alternatîfên cuda û çareseriyên cuda û dermanên cuda hene, wan dişînin bo van yekan. Tu pizîşkek naxwaze ku ji ber kêmiya dermanan nexweşê xwe winda bike. Hinek çareseriyên cuda tên bikaranîn. Bo nimûne heger dermanek nebe dermanekî cuda ji bo wê nexweşiyê tê bikaranîn. Bi qasî ku ji dest bê hewl didin ku welatî çareseriya xwe werbigirin û şîfayê werbigirin û vegerin mala xwe. Lê hinek sedem hene dibe dibe ku tu dermanekê ku nebe baştir be nirxê wî tu dermanekî bihatir bikar bînî. Ji xwe pirsgirêk ji vê yekê derdikeve. Dewlet ji bo ku xerciyên giştî di hevsengiyê de bihêle hinek caran nirxê dermanan sînordar dike. Ji ber wê jî em rûbirûyî pirsgirêka dermanan dibin. Kalîtiya dermanan jî bêguman dike. Birêz Ehmed pirsekê ev kêşeya hûn hûn behs dikin madam belê madam we peywendî heye li Stenbol bajarên din yên Tirkiyeyê jî heman kêşe heye? Belê li seranserî Tirkiyê ew dabeşkarên sereke sê dabeşkarên sereke sê depoyên sereke hene û kooperatîf hene bi riya van derman bo Tirkiyê serdemên cuda têne belavkirin. Eger dermanek li Diyarbekirê nebe ya bi rêyên bejayî yan jî bi firokeyan di nava 24 demjimêran de bo Diyarbekirê têne şan. Tenê bila derman hebe. Derman li ku derê bibe bila bibe em weke dermansazên Diyarbekirê hewl didin ku vî dermanî di zûtirîn dem de bibînin û bigihînin xelkê Diyarbekirê. Lê hinek caran li Tirkiyê tu vî dermanî peyda nakî. Ji ber ku bûyerekî wiha jî heye li Tirkiyê ew dermanên ku ji welatên derve têne hawirdekirin ev bi dest nakevin. Pirsgirêka sereke ev e. Serek pirsgirêka vê jî sedema vê jî ew e ku nirxên euroyê ne. Tişta ku em dixwazin ew e ku ne salê carekê ev nirx bê diyarkirin û salê çend caran ev nirx bê diyarkirin. Eger ev sîstem bê çêkirin pirsgirêk namîne di dermanan de. Birêz Ehmed Turgay Yaşar Serokê Odeya Dermansazên Amedê hûn ji Amedê li gel me bûn. Gelek bi xêr bên spas bo we. Dê babetekê bo hewe biheskem em ji tenduristiyê dîr nakevîn. Vê carê parastina xwe bi rêkeka dî ya tenduristiyê ne bi rêya dermanan bi hêlana tiştekî. Ku renge di rotîna jiyana gelek kesan de hebît ew jî meseleya cigerekêşanê ye. Tirkiye li ser asta cîhanê di warê cigerekêşanê de welatê yekem e. Hikûmeta Tirkiyê çi kiriye? Hinek nexşerê amade kirine ku rê li ber kişandina cigereyê bigire. Yek ji wan jî bi yekcarî qedexekirina tûtinê ye. Lê tê gotin ku wê sala 2040 an de bê cêbicêkirin ev nexşerê ye. Li bajarê Sêrt ya Bakurê Kurdistanê jî navendeke rûbirûbûna cigerekişandinê hatiye avakirin. Di nava deh salan de amarek ya heye. 5000 kesan li vê navendê alîkarî wergirtine, yek ji wan jî hawlatiyekê bi navê Orhan Uner Yildiz e. ku piştî 25 salên cigere kişandinê dev ji cigerê berdaye. Vîtiyeke Rûdawê de derbarê van hewlan de heye. Evladının ellerinden tutan sizlersiniz. Orhan Oner Yildiz welatiyekî 40 salî yê parêzgeha Sêrta Bakurê Kurdistanê ye. Piştî 25 sal ji cigarekêşanê bi saya vê navenda taybet bi rûbirûbûna cixare û berhemên tûtinê, zêdetirî mehek û nîv in dest ji cixarê berdaye. Sigarayı bırakacaksın deselerdi ben hayatta inanamazdım. Eger gotibane min tu dest ji cixarê berdê min bi ti awayî bawer nedikir. Rojane min du paket cixare dikişandin û jiyanek bê cixare min fikir nedikir. Dema mirov bixwaze bi rastî dikare cixarê bihêle. Lê divê mirov ji bo vê yekê bi îrade be. Ev navend deh sal in vê xizmetê pêşkêşî welatiyan dike û salane derdora hezar kes serî lê didin. Ji roja ku hatiye damezrandin ve zêdetirî 5000 kes bû destberdana ji cigarê alîkarî ji vê navendê xwestine. Kısa zamanda hem sağlıklı bir şekilde. Bo demek demdirêj metirsiya êşa dil û penceşêra pişikan jî kêm dibe. Em ji hemû wan kesên ku cixare, cixareya elektronîk yan nêrgilê dikêşin, daxwaz dikin serdana navenda me bikin. Bo destberdana ji cixareyê ti demekê ne dereng e. Li gorî lêkolînan, Tirkiye li ser asta cîhanê di kêşana cixareyan de yekem welat e. Bi awayekî navendî her welatiyek rojane 17 point yek cixaran dikêşine. Wezîrê Tenduristiyê Tirkiyê jî dibêje, sala borî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heşt milyar paket cixare hatine firotin. Li navçeya Eyûbiye ya ser bi parêzgeha Rihaya Bakurê Kurdistanê zarokekê 16 salî ku ji bo hênikbûnê ketibû nava kanala avdanê de xeniqî. Termê wî piştî xebateke dûr û dirêj aliyê tîmên rizgarkirinê ve hat dîtin. Bûyer li nizîk gundê Küçük Düzlük ya ser bi navçeya Eyûbiye ya Rihayê çêbûye. Li gorî zanyariyan Kadir Aslandag yê 16 salî ji bo ku xwe hênik bike kete nava kanala avdanê ya ku di gund re derbas dibe. Lê piştî demekê di nava pêlên avê de wenda bû. Kesên derdora vî kesî yên ku rewş dîtine yekser tîmên pêwendîdar agehdar kirine. Li ser agehdarkirinê hejmareke zêde ya tîmên AFAD, cendirme, polîs û tenduristiyê çûne cihê bûyerê. Her wiha tîmên rizgarkirin û lêgerînê yên Rihayê jî bi amûrên taybet beşdarî xebatan bûn. Tevî ku hemû hewlek hatine dayîn keşûhewa tarî jî bû şev bûye. Lê ev zarok karî van tîm ev tîme karîne wî derbixin termê wî. Lê li dawiyê ew xeniqî bû canê xwe ji dest dabû. Her li Wanê jî temaşevanên Rûdawê di du bûyerên din li Wanê jî çêbûbûn. Malbatek ku çûbû seyranê ew jî seyrangeheke taybet bû. Jinek û zarokeke xwe dikeve dikevine di nava ava çem de. Hevjînê wê jî dixwaze wan rizgar bike. Wa ew rizgar dibin lê ew kes welatiyê bi navê Ridwan canê xwe ji dest dide ji ber hewlên wî yên bo rizgarkirina wan û termê wî jî di nava avê de hat derxistin. Ev bûyere jî li Wanê çêbûbû weke ya ku em dibînin di dîmenan de li Rihayê. Li Rihayê dimînin demsala çinîna fistiqan jî dest pê kiriye. Fistiqên Rihayê jî li ser asta hemû Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê navdar in. Ev curê fistiqa kesek di nava beqlawa û şirîniyan de gelek tê bikaranîn. Li Rihayê nizîkî 45 milyon darên fistiqan hene. Ev yek jî dihêle ku li ser asta Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê di rêza yekem de be bo berhemanîna fistiqan. Li parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê demsala berhevkirina fisteqan e. Fisteqa kesk ji ber tam û rengê xwe li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê madeyeke sereke ya paqlawa û şêraniyên din e. Normalde bu yıl bizim var yılımızdı. Bu yılki normalde. Me pêşbînî dikir ku berhema me ya îsal bigihêje 200 hezar tonî. Lê hişkesalî û barîna zîpika par zirar da daran. Ji ber vê yekê em pêşbînî dikin ku berhema me ya îsal derdora 80 hezar tonî be. Ji bilî Riha û Dîlokê li gelek bajarên din ên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî ev fisteq tên hilberandin. Min li ser nêzîkî 40 50 donim zewî fisteq çandine. Em di nava tevahiya salê de bi xizmetkirina daran re mijûl bûn. Niha jî dema berhevkirina berhemê ye. Li Rihayê nêzîkî 45 milyon darên fisteqan hene. Ev yek jî dihêle ku ew li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di rêza yekem de be. Hilberîner dibêjin eger rewşeke awarte dernekeve holê ew pêşbînî dikin ku sala bê berhema fisteqan a Rihayê bigihîje 200 hezar tonî û hilberîna li seranserê Tirkiyê jî bigihîje zêdetirî 420 hezar tonî. Li gundekî Elmanyayê niştecihên Kurdên xelkê Bakurê Kurdistanê festîvaleke çandî saz kirin. Bo cara yekê sala 2022 Kurd çûne gundê Artinganiyê eyaleta Baden-Württemberg ya Elmanyayê. Niha li vî gundî heta heşt malbatên Kurdan lê hene. Kurdan alaya Kurdistanê jî bilind kirine û li xerîbiyê govendên Kurdî gerandine. Ji bilî Kurdan hejmareke malbatên Elman, koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûne ku ne bi tenê Kurd in. Bi hev re li şahiya wan temaşe bikin. Li pêş alên Kurdistan û Almanyayê. Li xerîbî û xurbetê bi govendên Kurdî dest bi yekem festîvala civîna Kurdan kirin. Ew malbatên koçberên ji Bakurê Kurdistanê ne. Li gundê Erîtîginê girêdayî navçeya Bîbercax li eyaleta Baden-Württemberga Almanyayê. Vê biyaniyê, vê xerîbiyê û ev ka miletê me li derdorê hev kom birîn wisa bi tifaq, bi yekîtî û bi dildarî rûmeteke gelek gelek mezin e. Em hemû malbatên xwe pîroz dikin ji bo keda xwe hemû bi dildarî. Festîval bi pêşengiya Vedat Sak ku ji Şirnexê koçî gund kiriye û hevalên wî hat sazkirin. Ji bilî Kurdan, malbatên Alman û koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûn. Şahiyeke gelek xweş li vê derê ye. Her tişt gelekî xweş e û bo her kesî silavên xwe dişînim. Bar û keda mezin ya festîvalê li ser milê jinan bû. Bi hevbeşî xwarinên taybet bi Kurdistanê amade kirin û pêşkêşî mêvanên festîvalê kirin. Kesên malbata xwe xwarin û xweş çêkin û gor dor bînin. Pêvazê me nê meşhûr, telê me nê meşhûr dîsa var bêne kê. Wan deh 15 mala xêr û xweş û xwarin xweş çêkin û destê wîşa sax be. Îro em mêvanê mamoste Smaîl in. Gelek xweş e û spasî bo hemû kesê û gelek xweş bû. Mêvanên biyanî bi taybetî niştecihên resenên gund bi saya festîvalê derfet dîtin ku xwarinên kurdewarî û çanda kurdan ji nêzîk ve nas bikin. Ich bin eingeladen als Deutsche. Ez wek ji mezinên Elman hatime vexwendin û ez pir matmay û kêfxweş bûm ku ev qas xwarin li vir hene, ku jin û xanimên kedkar ev qas xwarin amade kirine. Gelek spas ji bo vê vexwendina dilgerm, ji bo vê festîvala çandiya pir bedew û xwarinên tamxweş. Ez pir kêfxweş bûm bi vê hevgirtinê, bi vê festîvala ku me pîroz kir û bi axaftinên baş ên ku me kirin. Di festîvalê de ji bo biçûk û mezinan lîstik û pêşbirkên cuda jî bi rê ve çûn. Hemû hatine ba hev. Tiştekî xweş e. Baweriya me gere bi hev hebe. Em rojê wisa werin ba hevdû û pir xweş derbas bû. Spasiya wî dikim kî ev organîze kiriye. Gelek spas ji bo hemû hevala. Koçberên Bakurê Kurdistanê yekem car sala 2022 an koçî gundê Ertîgin kirine û niha heşt malbatên Kurd li vî gundî niştecih in. Armanca wan ew e di salên pêş de vê festîvalê mezintir û berfirehtir bikin û Kurdên ji navçeyên din ên Almanyayê jî li vî gundî bînin cem hev. Ferdî Sak, Rûdaw. Bultena saet 15 ya nûçeyan hate pêşkêşkirin. Silav li we bin bultena saet 15 ya nûçeyan Ebru dê pêşkêş ke. Biryara sibe duşemê lijneya şopandin û hemahengiyê ya ku di çarçoveya yasaya nû ya çareseriyê de hatiye avakirin, yekem civîna xwe encam bide, ev civîne bi serperiştiya cêgirê Serokkomarê Tirkiyeyê tê kirin. Di çarçoveya operasyona li dijî Weqfa Forkanê ya li bajarê Edeneyê 56 gumanbarên ku hatibûne desteserkirin hatine dadgehîkirin. Koytol û hevjîna wî jî şandine zîndanê. Li Zonguldakê êrişî 70 karkerên Kurd hate kirin. Karkerên ji Şernexê di nava du rojan de du caran bûne armanca êrişê. Hîn sedem jî bi temamî nayê zanîn. 371 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Xêlatê ya ser bi parêzgeha Bidlîsê tên bi cêkirin. Xaniyên wan amade ne, li ber lêva gula Wanê ne. Hemû xizmetguzarî jî hatine dabînkirin ji dibistanan heya cihên werzişê. Jûra Dermansazên Amedê diyar kiriye ku ji ber aloziyên li Tengava Hurmizê di veguhastina madeyên xaf ya dermanan de lêçûna zêde bûye, ji ber vê yekê li Tirkiyeyê dermanên pêwîst peyda nabin, nexweşên penceşêrê êdî nikarin weke pêwîst dermanan bi dest bixin. Îlacek em didinê mehkê tedavî dimînin, maye du mehê mayî derin, wê çaxê wê îlaca ewil jê qulamîş dike dibe çop. Hem tedavî cî cihê xwe dimîne, hem jî wê îlaca qulamîş dibe jî boşê de. Biryara sibe Duşemê. Lijneya Şopandin û Hemahengiyê ya ku di çarçoveya yasaya nû ya çareseriyê de hatiye avakirin, yekem civîna xwe encam bide. Ev civîne di bin serperiştiya Cêgirê Serokkomar Cewdet Yilmaz de û li bin seywana Serokkomariyê de birêve diçe. Wezîrên Dad, Derve, Navxwe, Parastin, Serokê MÎT'ê û Sekreterê Giştî yê Encûmena Asayîşa Niştîmanî ya Tirkiyeyê beşdarî vê civînê dibin. Mijara serekî ya civînê nîqaşkirina pêvajoya danîna çekan, hilweşandina PKK'ê ye. Di vê rûniştinê de ku wê şêwazê karê lijneyên biçûk bêne diyarkirin, Erkên wan radestkirina çek û cebilxaneyan, rêvebirina dozên dadwerî, tevlîkirina endamên rêxistinê bo nava civakê ne. Her wiha sîstema nav nivêsîn û serlêdana kesên ku yasa wan digire û wan jî dê bê amadekirin. Ji bo şefafiyetê lijne wê bi berdewamî Parlamentoya Tirkiyê ji kar û xebatên xwe agehdar bike da ku Komîsyona Çavdêriyê ya li Parlamentoyê pêngavan bişopîne. Ev yasa di dehî tebaxê de bi dengê 468 parlamentaran hatibû pejirandin. Tevî ku 88 parlamentarên opozisyonê li dijî wê bûn, li ser hinek xalên wê dilgiran bûne. Serokkomar Erdogan jî yasa di hevdeyî tebaxê de îmze kiriye. Piştî weşandin di rojnameya fermî de niha gavên praktîkî dest pê dikin. Di demeke wiha de bûyerek çêbûye, êriş li ser karkerên Kurd hatiye kirin. Bo dabînkirina nanê zikê xwe bi sedan kîlometra wan rê birîne û çûne Zonguldakê. Lê li wir rastî êriş û tundiyê hatine ev malbatên Kurd. Kî ne û çawa? Ez ê ji we re behs bikim yên ku êrişî wan hatine kirin û ev êrişe jî çawa li ser wan hatiye kirin. Zêdetirî 70 karkerên demsalî yên gundiqan û malbatên wan yên ku ji bajarên Cizîre, Silopiyê, Şernexê çûne gundê Bektaşli yê Zinguldaxê. Di nava du rojan de du caran rûbirûyê êrişê bûne ev malbatane. Parlamentarên Şernexê yên dem Partiyê ragihandine, tevî hebûna hêzên cerdinmeyan jî êriş nehatine sekinandin. Niha ji ber belavbûna dîmenên van êrişan raya giştî gelek dilgiran e û dozgeriyê li ser bûyerê lêpirsîn dane destpêkirin. Li gorî daxuyaniya parlamentarên dem Partiyê, Karkerên Kurd şeva borî rastî êrişê hatine, piştî peywendiyên li gel parêzgarî û qaymiqamiyê. Hatibû gotin ku ewlekarî hatiye dabînkirin lê belê dema ku karker êvarê ji zeviyan vedigeriyan careke din rûbirûyê êrişeke tund bûne. Dîmenên li ser medyaya civakî nîşan didin ku cendirme li cihê bûyerê ne lê nikarin rê li ber êrişkaran yên ku yanî hûn dibînin di dîmenan de çawa êrişî wî xelkî dikin rê li pêşiya wan nayê girtin. Dozgeriya Komar ya Alapleyê ragihandiye ku wan di derbarê êrişê de proseya dadwerî dest pê kirine. Parlamenterên dem Partiyê jî tekez kirine ku parastina canê hawlatiyan berpirsyariya saziyên dewletê ye. Li ser vê mijarê Birêz Newroz Aysal Parlamentera dem Partiyê ya Şernexê ji Şernexê dê li gel me be. Birêz Newroz tu gelek bi xêr hatî. Ji wê dest pê bikem. Li gorî şopandina we ev êriş ji ber çi çêbûye sedem tenê nijadperestî ye? Silav merheba we silav dikim. Ev duh êvarî ve piştî ev dîmen derket û şûn de serî de gelê me Cizîrê Silûpiya Şirnexê tevahî gelê Kurd li vê rewşê va dîmana li aciz e bertek nîşan dide. Gelek saziya jî li ser vê daxuyanî parve kir. Me 21ê Tebaxê bûyera yekem, êrîşa yekem ya duyem jî 22 Tebaxê duh êvarî pêk hat. Piştî bûyera yekem em pê hesiyayîn û şûn de me li parêzgeh û qeymeqamê Alapliyê û Zonguldakê re têkilî dayîn me hevdîtin kir û ew karkerên demkî ê demsalî li wê derê dixebitin hem yê nava we de berpirsyarê we Hem jî karkerên ku li navê de kar dikin ên jin û ê ciwan û mêr em ware ketin têkilî û axaftinê. Sedema destpêka bûyera yekem an jî êrîşa yekem de rasterast li nava ciwanên karkerên nav we de û ê ku li gund de dimînin ser bûyerekî biçûk nîqaşek dest pê dike. Ser mesela paqijî û çûyîna avanîna li ser çeşmeyê. Piştre ev bûyer, ev devjinî, ev nîqaş mezin dibe. Karkerên wê derê yekemîn piştî ku ev bûyer diqewime cih de banî ewlekariyê dike û dibêje ku ev nîqaşekî wisa çêbûye em naxwazin bibe sedema êrîşekê. Ewlehî were girtin. Qasî ku kesên ku li gund de malbatê wan ciwan e û ew ciwan jî tê de bixwazin êrîşî ser malê karkera de bikin heman demê eskerî li wê derê amade ye. Êrîşa yekemîn bi bûyerekî mezin çênebû tê sekinandin. Piştî ev hatî sekinandin û şûn de bi tehdîdên wan, bi gefên wan, bi gotinên wan Karkerên Şirnexê ê Silûpiya Cizîrê em têkiliya de em gelek care axivîn ji rewşê gumanbar bûn. Ji rewşê jî aciz bûn. Nedixwestin temamî ji dev ji karê xwe jî berdin. Wê bûyerê temamî li ser navê hemî gundiya jî qebûl bikin. Li ser wê seknê dixwestin domdarî karê xwe bikin û roja dû bi çûn ser karê xwe çûn zeviya. Ku findiq were pêkanîn ku nava rojê de jî tedbîrên ewlekarî hatibû standin. A li ser vê xalê birêz Newroz yanî di daxuyaniyê we de jî diyar bûye yanî tevî hebûna hêzên ewlekarî, cendirme lê ev êrişe nehatine rawestandin û di dîmenan de jî diyar dibe ku her êrişî wan hatiye kirin çima ev karkerane nehatine parastin û em dibînin jî heta hejmar jî li hemberî wan kesên ku êriş kirine bêguman Axa wan e, wan zê ew zêdetir bûne. Ew teqez wisa ye, ê ku vê tiştê bide sekinandin hem nêzîkatiya dewletê, ewlekariyê û rasterast berpirsyarên wê derê ne. Ji me re hate gotin piştî ku ev dîmena êrîşa duyemîn çêbû û şûnde em ware axivîn û ê ku rasterast çûyîn wê derê ji karkera re jî axivîn. Cihên zeviyê û cihên malê weke cihên tedbîra hesibandine. Lê belê ji zeviyê heta herî derbazî malê bibin wê navberê de dibe ku me hesab nekiriye ku êrîşekê wisa çêbibe. Lê rastiya xwe nehesabkirina wê, nedîtina wê, nedîtbarîna wê berpirsyariya wa necihanîna vê berpirsyariyê derdikeve pêş. Li ser vê berteka herî zêde ji vê derê jî derket. Û karkera jî bertekekî gelek mezin nîşan da ji ber ku ew îhtimala êrîşa duyem hebû. Ew karkerane vê sibê de li dadgehê bûne. Hîm dîvçûne zanyariyê we hene ka ew ê çi lê hatine, wê bêne girtin, wê bêne azad Ew dîmenên ku dîmena êrîşa duyemîn de ew her çar kesên ku dîmena de rûyê wan jî xuya dike, ew ciwan hatin binçavkirin, îfadeyê wan hate standin lê hatin berdan. Haya me ji vê rewşê heye. Ji bo bûyera şêva yekem ciwanên ku tê de cih girtî îfade wan hate standin lê bûyera duyem de ji xwe ciwan û karker weke li wê rewşê de gumanbar êrîşek wan nîne taybetî ew xwe diparêzin yanî hewce nake ku dubare li ser vê tiştê bê kirin. Lê belê amadekariyê wan ji bo guherandinên cihê xwe an jî sê îhtimalên wan hebû. An wê vegerabana an yê wir bimana an jî cihê xwe guhertibana. Wan nav xwe de axivîn û cih guherandinê biryar standin. Wê ji karê xwe dewam bikin lê wê derbazî navçekî bajarekî dî bibin. Baş birêz Newroz. Evana ji Şirnexê hatine. Bi hezaran kîlometr birîne çûne Zongûldagê. Gelek jî dûr e. Çima kar ewqas dûrî vê navçeyê? Çima çima bajarê wan, derfetên kar, rewşa wan bo nimûne li ber çav nayê girtin ku ev e ne cara yekem e jî bi rastî rastî êrişan ve neçar dibin biçin van deran kar bikin. Karkerên demkî taybetî li Şirnexê, li Rihayê, li Mêrdînê, li bajarên dîtir ku diçin bajarên nêzîk an jî bajarên metropol an jî Qeredenîz, Ege an jî deverên dîtir. Ev bi salan e rewşa xizaniya gelê me û heman demî nêzîkatiya dewletê dide xuyakirin. Ji ber ku axa Kurdistanê, warê Kurdistanê ji bo çandiniyê, ji bo fekirina ajala, heywana, ji bo bicianîna gelek amûr û tiştên ji sanayiyê bigirin heta meselên çandinî de gelek derfet û hene. Lê belê nepêkanîn û nêzikatiya ne karanîna bicianîna rewşa bajarên me gelê me neçar dike ku ji bo ku debara xwe bikin derbasî van bajaran bibin. Bi demkî an jî temamî li wan deran da vî karî bikin. Ev rewşekî Nêzîkatiya dewletê ser xizanî û zanebûn xizaniya gelê me, ser bikaranîna an jî nêzîkatiya rasterast li wê derê ji bo ku bîra gelê me de, bîra hafizeya civaka me de ew der heman demê cihê karanînê lê belê ji milekî ve jî rasterast cihê gelek êrîşên demên salên borî de pêkanîna wan e. Weke rewşa xeteriya aboriya civakê taybetî polîtîkayên aboriyê ên li ser Kurdistanê dimeşan ev encamekî wê ye. Baş e birêz Newroz niha dîvçûnê we û hûn jî weke parlamenterên dem Partiyê vê kêşeyê te got hatine azadkirin. Çawa hûn ê mafê wan biparêzin? Ê ku hatîn girtin ji xwe ne karkerê Şirnexê bûn belkî şaşî hatibe fêmkirin. Kesê êrîş kirî hatibûn binçavkirin. Baş e niha parê wan li gel wî xelkî maye. Jiyana wan êdî aloz bû, renge metirsî ser jiyana wan hebe. Ji xwe kêşe niha li ku derê ye? Ew çawa dê bên parastin? Yekemîn piştî bûyer qewimî û şûn de li wê derê hem kesên Karkerên li Şirnexê ê cuda ku ew li nava xwe de weke bi navekî dî bi nav dikin. Ew hemû duh li wê derê civiya bûn ji bo parastina xwe bi xwe alîkê ve rewa bikin. Dîsa çiqas li ser rexnê û acizî rasterast hebe jî duh û şûn de heta îro jî hêja jî asta ewlehiyê de li wê derê berpirsyarên Cendermeyên wê derê ku mayîn wê rewşê û guhertina wa dikin. Kesê ku cem kar kirîn anî berpirsyariyê vî karî dike û ware têkiliyê de ew bi xwe ew jî vê êrişê aciz e û asta aboriyê de nava wa de kêşeyek heta niha tune ye. Ew dixwazin bimînin û rasterast vê vê êrişê ser xwe nedin qebûlkirin. Lê belê wa biryara xwe ya guhertinê dayiye. Ji bo parastinê jî hem parêzerê me yên Komîsyona me amade ne, hem baroya Zonguldakê ketibû rasterast were axivîn, hem jî ji Walî çi gotiye birêz Newroz? Waliyê Zonguldakê çi gotiye? Ew bi rasterast vê bûyera ku qewimî weke bûyerekî bi rojane an jî bûyerekî tiştekî li nava du kesa de qewimandî bi nav dikin. Li berê rastî û heqîqeta xwe ne ev e. Yanî li wê derê zarok hene, jin hene û dîrokekî van êrîşa li bîra me de hene. Li wê derê êrîşa yekem çaxas ew neyê binavkirin jî êrîşa duyem rasterast êrîşekî yekalî ye û nayê parastin û li vê derê de derî hemû nîqaşa hemî rojha jî vedikin. Ew dibêjin asta ewlehiyê de tu pirsgirêke me tune, em amade ne. Tiştek ji wa were ji xwe berpirsyar em in, em dizanin. Em li vê derê amade ne lê belê ew peywîst jî rasterast Birêz Newroz, bi rastî jî em dibînin niha pêvajoyek di rojevê de ye. Hindek hewl di rojevê de ne. Pêvajo hinekî hesas e jî. Hûn çi dibêjin? Hûn dibînin ku eva ev tişta ku çêbûye, ev êrişkirina li ser van karkeran tiştekê weke tê gotin nakokî ye yan jî êrişeke ji ber nijadperestî ye? Em destpêka êrişê nikarin weke êrişekî nijadperestî bi nav bikin. Ew ne bi tenê binavkirina min e. Kesî ku karkerên wê derê dimînî jî vê tiştê bi vî şeklî bi nav nakin. Kesên gundiyê ku li wê derê de dimînin ê ku ev karker karê wan dikin jî nêzîkatiya we li hemberî malbata ku êrîş kirî de wan jî bertek nîşana wan malbata daye ku êrîş domdar neke û li hemberî we lêborîna xwe bixwaze. Rasterast na ama êrîşa duyemîn tevî hemî tedbîran, tevî hemî rexnedayînan, tevî hemî nêzîkatiyê êrîşa duyem de şekla pêkanîna êrîşê de ne mimkun e ku mirov tenê yekalî bi nav bike, bingeha wê, kûrbûna wê de rolekî wisa taybet heye. Zor spas birêz Newroz Oysal Parlamentara dem Partiyê ya Şernexê. Ji Şernexê hûn li gel me bûn. Bi xêr bên. Dem baş spas. Hikûmeta Tirkiyê bi hinceta şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de pêngavên xwe yên ji bo guhartina demografiya Bakurê Kurdistanê zêdetir kirine. Li gorî zanyariyan Enqere bi rêya veguhastina bi sedan malbatên Tirkên Ahiskayê û bi cêkirina wan ya li navçeya Kurdnişîn, navçeyên Kurdnişîn, hevsengiya nifûsê ya li herêmê diguhore. Li gorî nexşereya hikûmeta Tirkiyeyê ev pêvajo bi çend qonaxan tê meşandin. Qonaxa herî dawî jî îro Yekşemê 23 Tebaxa 2026 an tê cêbicêkirin ku tê de 371 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Xêlatê ya ser bi parêzgeha Bidlîsê tên bi cêkirin. Ji bo wan malbatan jî aliyê dewletê ve ji aliyê wê ve xanî hatine çêkirin û dê wan di wan xaniyan de bi cê bikin. Bi cêkirina Tirkan li navçeyên Bakurê Kurdistanê ne karekê nû ye, beriya vê pêngavê jî di navbera 20 heta 26 Sibata 2024 an de jî 218 malbatên din li heman navçeyê hatibûne niştecêkirin. Pêla nû ya bicêkirina Tirkên Ahiskayê li bajarên Kurdan piştî sala 2016 an kete qonaxeke çalak. Wê demê ji ber şerê li devera Xarkêv ya Ukraynayê 72 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Çimînê ya ya Azirganê û her wiha li navçeya Xêlat ya Bedlîsê weke niştecihên daîmî hatine qebûlkirin. Piştî destpêkirina şerê mezin ê sala 2022 an Tirkiye biryar da ku 3500 Tirkên Ahiskayê bîne welat ji bo wan li bajarên Bakurê Kurdistanê cih li wan cihan peyda kirine. Tirkên Ahiskayê ku bi eslê xwe li herêma Ahiskayê ya li ser sinorê Gurcistanê û Azerbaycan ya û Tirkiyeyê dijiyan. Di dîrokê de tûşî gelek koçberiyê bûne. Yekêtiya Sovyetê di sala 1944 an de ew ber bi Uzbekistan û Kazaxistanê ve mişext kiribûn. Piştî bûyerên Ferganayê yên sala 1989 an neçar man berê xwe bidin Rûsya, Ukrayna û Azerbaycanê. Tirkiye di sala 1992 an de bi yasa koçberiya azad derî ji wan re vekiriye. Lê belê di destpêkê de ev koçber li bajarên weke Bursa, Stenbol, Îzmîr, Antalyayê dihatine bicêkirin da ku nifûsa Tirkan li van navendan xurttir bibe. Ev dîmenên wan in ku evana çar sal dibin li wir bi cê bûne. Di gotinên xwe de dibêjin ku xelkê herêmê bi wan gelekî baş bûye. Çi pirsgirêk ji wan re derneketiye. Cihên ku bi wan jî hatine dabînkirin li ber lêva Gula Wanê ye ku li ber Gula Wanê ew hatine bicêkirin bîna avahî ji dibistan her wiha heta cihê werzişê her tiştek ku yê xizmetguzarî ye. Ev e dîmenên gelekên ciwan yên vê navçeyê ne bi wan hatine amadekirin. Bi hemû awayî dikarên bêjin xizmetguzarî bi wan hatine dabînkirin. Siyasetvan û kesayetiyê Kurd Mehdî Zana li nexweşxaneyeke Amedê niha çareseriyê ya pizîşkî werdigire. Rûbirûyê sê nexweşiyên dijwar bûye. Hevkarê me Abdulselam Akincî dê li ser rewşa wî zanyariyan bide me. Mehdî Mehdî Zana ka zanîn destpêkê de çawa ye rewşa wî? Di derbarê wî de pizîşk çi dibêjin Abdulselam? Hewar siyasetmedarê naskirî yê Kurd Mehdî Zana 40 roj in tedawî digire û nexweşiyên wî jî qasî ku malbatê ji me re ragihandine hem Parkinson e hem Alzheimer e li ser giranbûna van nexweş Van nexweşiyan jî ew ji bo navendekî tenduristî hatibû veguhestin. Qasî 40 roj berê piştî heşt roj li nexweşxaneyekî din hate dermankirin jî ew ji bo vî nexweşxaneyê ku ez niha li ber ji bo vir hatiye veguhestin. Weke min got 40 roj in ev nexweşî li gorî malbatê ji me re got ji xwe deh sal in pê re hebû. Salekî dawî bû rewşa wî piçekî têk çûbû lê baş bû dikaribû bigeriya bixwara biaxiviya lê ev 40 roj in îdî Mehdî Zana liv û tevgera wî nîne, hereket nîne, qabiliyeta hereketê nîne, nikare bi xwe xwarin û vexwarinê jî bixwe. Ji ber wî jî ew li vî nexweşxaneyê hanê di bin çavdêriya hûr de tê dermankirin. Bîstekî ewil el gel qîza wî Rûkenê bûm, bi wî re axivîm. Doktor dibêjin rewşa wî cîgir e. Têkçûna lebatan, têkçûna piraniya lebatên wî, wî xistiye vî rewşê, ji ber wî jî ew di bin çavdêriya hûr de ji aliyê çend bijîşkên pispor yê di qadên xwe de naskirî ve tê dermankirin, lê 40 roj in rewşa wî weke xwe ye, nava rojê li gel kes û karên Mehdî Zana, qîza wî û em bêjin pismamên wî, dost û hevalên wî û siyasetmedar jî Seredana wî dikin li vî nexweşxaneyê lê ew nikare bersiv bide tu kesî, nikare bi kesî re biaxive û hişê wî jî ne li cî ye. Dohna pêr Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vira seredana Mehdî Zana kir. Di hevdîtina xwe ya li gel malbatê de piştî wî jî li ser hesabê xwe yê X'ê Tuncer Bakirhan peyamekî jî nivîsî. Di wir de dibêje di dîrokên Herî dijwar ya siyaseta Kurd de Mehdî Zana bi berxwedana xwe û bi berdêldayîna xwe tê naskirin. Em ji Xwedê ji bo wî şifa dixwazin. Doh jî Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk Çiğdem Kiliçgun Uçar li vira seredana Mehdî Zana kir. Di derbarê rewşa tenduristiya Mehdî Zana de ji kes û karên wî zanyarî wergirtin. Li gor Ew pisporê ku me ji wan pirsîne bijîşk ev qada ku Mehdî Zana tê de ye, ev asta nexweşiya wî astekî li gor em bêjin çi tecrûbeyên tibê astekî jê veneger e. Ew li benda mizginiyekî a rastî li benda mucîzeyekî ne ku carek din ew vegere bigihîje tenduristiya xwe. Ji ber wî jî Hemû hewlên bijîşkî tê dayîn ji bo ku Mehdî Zana ji bo carek din vegere ser tenduristiya xwe lê 40 roj in rewşa wî weke 40 roj berê ye hê jî tedaviya wî li vira dewam dike hewar. Destê te jî xweş bin hevkarê me Abdulselam bo van agahiyan te dane me spas bo te. Di çarçoveya operasyona li dijî Weqfa Furkanê ya li bajarê Edeneyê de. 56 gumanbarên ku hatibûne desteserkirin, piştî temambûna karûbarên wan yên îfadeyê bo dadgehê hatine şandin. Di nava wan kesan de damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî Semra Koytol ewana jî hene. Bi biryara dadgehê ew şandine zîndanê. Hêzên ewlekariya Tirkiyê çend rojên borî de operasyoneke berfireh ku navenda wê Edene bû li şeş parêzgehan li dijî Weqfa Furqan pêk anîbûn. Damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî jî Semra Koytol di nav de gelek kesên din jî hatine desteserkirin. Kesên ku di çarçoveya operasyona Weqfa Furkanê de hatibûn desteserkirin bi gelek tawanên giran ên weke avakirin û birêvebirina rêxistina tawanê, endametî. Spîkirina mal û milkên ji tawanê ku hatine bi destxistin, sextekarî, sextekariya di belgeyên fermî de û binpêkirina yasaya bacê tên tawanbarkirin. Di çarçoveya lêpirsîna de dadgehê biryar dabû ji bo birêvebirina pênc kompanyayên ser bi vê weqfê qeyûm bên erkdarkirin. Her wiha ji bo 349 hesabên medya civakî yên vê weqfê û endamên wê biryara qedexeya gehiştinê hate dayîn. Jûra dermansazên Amedê diyar kirine ji ber aloziyên li Tengava Hurmuzê di veguhastina madeyên xafiya dermanan de xercî lêçûn zêde bûye. Ji ber vê yekê jî li Tirkiyê dermanên pêwîst peyda nabin. Li gorî Serokê Dermansazên Amedê bi taybet jî dermanên nexweşiyên weke penceşêr, dermanên wîlade û yên çavan û yên weke wê jî dermanên nexweşiyên spesîfîk evana kêm peyda dibin, nexweş niha mexdûr dibin, dermansaz dibêjin nexweş heye ew dibêjin dermanê xwe carekê werdigirin lê nikare bo du carên din werbigire bi vî awayî jî nexweşiya wan dirêj dike û proseya dermankirinê jî nîvço dimîne. Odeya Dermanfiroşan a Amedê ragihandin ku ji ber şerê Emerîka, Îsraîl û Îranê û girêdayî wî, aloziya li Tengava Hurmuzê, lêçûna madeyên xav ên dermanan zêde bûye û vê yekê jî li Tirkiyê Pirsgirêkên dabînkirina dermanan derxistiye holê. İlaç ham maddelerini. Rêjeyek zêde ya madeyên xav ya dermanan ji Rojhilata Dûr, ji Çînê, ji Hindistanê, ji Koreyê hawirde dikin. Dema ev madeyên xav ji bo Tirkiyê ji ser Tengava Hurmuzê re tê helbet lêçûnek wê çêdibe. Dema Tengava Hurmuzê jî girê dibe, ev made di rotayek din re tê, wê çaxê lêçûn jî zêde dibe. Serokê Dermanfiroşên Amedê diyar kir ku di demên krîzên gerdûnî de ji bo Tirkiye tûşî kêşeyên dabînkirina dermanan nebe, divê berhemanîna xwemalî a dermanan were bihêzkirin. Türkiye kapasite olarak ilaç sanayisi olarak bu tür ilaç. Kapasîteya Tirkiyê ji bo berhemanîna van dermanan heye. Divê dewlet di vî warî de handanê bike û vê babetê di rojevê de bigire û ji bo pêşxistina lêkolînê razemeniyê bide. Dermanfiroşî dibêjin, ji ber hevsengiya bazara dermanan xira bûye, mexdûriyetên mezin derketine holê û tedawiyên nexweşan jî nîvcû dimînin. Hani ê em nabînin îlacê çava an hem sıkıntı yaşamış dikin özellikle ê çava ê jinekolojî hinek em wana sıkıntı yaşamış dikin û ê hinek kanser îlacî derdikeve wana. Bir de îlacê tansiyonê hebekî sıkıntı heye anha. Mesela tên em çar îlaç yaz kirî em du heba didin du heba em nabînin. Normalde gerek sê meha tedavî bimîne. Ê îlacek em didinê mehkê tedavî dimînin maye du mehê mayî derre wê çaxê wê îlaca ewil jî qulanmiş dike dibe çop. Hem tedavî cî cihê xwe dimîne hem jî wê îlaca qulanmiş dibe jî boşê derre. Pisporên tenduristiyê dibêjin yek ji sedema sereke ya krîza nepeydakirinê jî di hawirdekirinê de polîtîkaya Tirkiyê a nirxê dermanan e. Lewra di halê heyî de Tirkiye di hawirdeya dermanan de kûra Euroyê bi kar tîne û kûra Euroyê jî li ser 29 lîreyê Tirkî sabît kiriye. Ji ber wî erzaniyê ye kompaniyên navdewletî li gorî pêwîstiya tenduristiyê derman nadin bazara Tirkiyê. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed. Vê mijarê li gel Berêz Ehmed Turgay Yaşar Serokê Odeya Dermansazên Amedê ewana li Amedê dê li gel me bin niqaş dikin. Hûn gele bi xêr hatin. Dişê bêjiye me niha rewşa peyda Xêrendar be weşanekê baş bû dixwazim. Zor spas. Niha rewşa peydakirina dermanan dikarî bêjiye me li Amedê çawa ye? Şimdi ben dönemsel olarak Niha ez bi awayekî serdemî di warê xwegihandina dermanan de hinek pirsgirêkan dijînim. Lê taybetmendiyên vê yekê yên bingehîn hene. Destpêkê ez behsa sedeman bikim û piştre behsa wan dermanan bikim ku em di peydakirina wan de rûbirûyî astengiyan dibin. Li Tirkiyê polîtîkaya nirxên dermanan li ser. Dirav hatiye damezrandin û ji ber xerciyên zêde û kêmasiyên lojîstîkî îro em di xwe gihandina hinek dermanan de rûbirûyî pirsgirêkan dibin. Kura dirav salê carekê bi biryara Serokkomariyê weke fiyetê referansî yê sê welatên li Ewropayê bi rêjeya 60% wate tê bo 60% tê daxistin û nirxê euro û bi vî nirxî dixwazin ku derman bê firotin dema euro jî nirxê xwe zêde dike û ev bandorê li nirxê dermanan jî dike. Bi giştî ev derman ji Hindistanê û navçeyên girêdayî Tengava Hormuzê ve têne dabînkirin. Lê ev jî girtina vê tengavê jî dibe sedem ku em xwe di gihandina derman de rûbirûyî astengiyan bibin. Helbet em bi qasî ku ji destê me tê hewl didin welatî xwe bigihînin dermanan lê di encam de ev derman e em girêdayî derve ne û ev sektor hûn çi jê jî bikin dê di hinek mijaran de Astengî çêbibin herî zêde ew dermanên ku em tê de rûbirûyî astengiyan dibin dermanên çandina zarokan in, dermanên. Baş. Ez ê ez ê li ser wê yekê rawestim ka kîjan cûrê dermana kêm bûne zêdetir. Lê destpêkê de bêje me ev rêjeya ku niha kêm bûye û bi zehmet dest dikevin karîgerî bandora wê li ser Nirxê dermanan jî kiriye biha bûne ên ku hene. Teqez li Tirkiyeyê di şert û mercên bazarê de nirx nayên diyarkirin. Nirxên li Tirkiyeyê bi biryarnameya Serokkomariyê ya nirxan têne diyarkirin. Wate nebûna dermanan li bazarê nayê wateyê ku ev derman zêde dibe. Ew ne wekî madeyên xorakê ye. Li gor hevsengiya daxwazan ev nirx dikarin zêde bibin lê kura euroyê, nirxê euroyê dema neyê guncavkirin ev her tim sabît dimînin ev nirx. Ji ber wê jî Hinek derman weke madeya xav bi derve têne standin û hinek derman jî raste rast ji ber ku ji welatên derve têne hawirdekirin di bazarê de ev derman ji ber ku kar qazanca wê zêde nîne ev hawirdekirina wê kêm dimîne. Bo nimûne ez bêjim li bazarê du sê pêwîstî pê heye eger kêmtir bêne dabînkirin pirsgirêk derdikevin. Ev yek jî dibe sedem ku di çareseriyê de welatî rûbirûyî zehmetiyan bibin. Baş e. Weke Odeya Dermansazan tedbîrên we bo dabînkirina dermanan çi ne we çi kiriye ku ev kêmkirin ewqas bandora wê nebe? Niha bi awayekî aktîf grûbên me yên WhatsAppê hene em bi kar tînin. Welatê me dema li gel reçeteya xwe hate dermanxaneyê destpêkê em li stokên xwe dinêrin eger ew derman hebe ji bo ku em demildest bidin wî welatî em hewl didin wî dermanî bigihînin. Lê heger ev derman di destê me nebe Em hewl didin ji cihên nêzîk dabîn bikin li depoyên nêzîk lê dema di depoyan de nebe em li hemû dermanxane di van grûpên WhatsAppê de hene bi riya wan em hewl didin ka kîjan derman li kîjan dermanxaneyê heye em wa dizanin û wî nexweşê xwe dişînin wê derê da ku xwe bigihînin dermanên xwe lê hinek caran em çi bikin jî bila em bikin em derman peyda nakin. Baş e peywendiya we li gel Wezareta Tenduristiyê Birêz Ehmed çawa ye bo çareserkirina vê pirsgirêkê? Niha Wezareta Tenduristiyê bi awayekî dem bi dem modelek dişîn amade dike ji bo ku ev derman bigihin welatî û kêmtir bandorê li ser wan bike. Modelek hate vekirin. Lê ev hinek caran ne guncav in ji ber ew sîstema şopandina dermanan hemû derman di wê de têne tomarkirin. Ev nîşan dide ku ka ev derman li kîjan nexweşxaneyê ye. Ev sîstem tomar rojek piştre têne tomarkirin. Ji ber ku rojek piştre. tê jî hinek caran amarên amarên şaş derdikevin di wê sîstemê de û em ne amarên rojane bi dest dixin, amarên rojekê piştre bi dest dixin. Di esasê xwe de sîstemekî baş e lê dema te hinek caran li dermanekê geriye eger li li Diyarbekir yan jî li navçeyên din nebe li bajarên Tirkiyeyê bi dest dikevin. Ji ber wê jî ev dibe pirsgirêk. Birêz Ehmed, hinek nexweşên weke nexweşiyên wan yên domdirêj hebin, muzmin, her wiha nexweşên ku metirsî li ser jiyana wan hebe weke penceşêrê wan a. Ev derman yên kîjan nexweşiyan e ku niha kêm in û metirsî li ser xelkekê heye? Niha bi giştî bi awayekî zêde di van rojên dawî de herî zêde di warê ku dermanên çareseriya çandina zarokan de hinek derman hene bi dest nakevin. Ev dermanekî ji yekê zêdetir in û ew nexweş divê zêdetir dermanekê bi kar bîne. Hinek caran em ji heşt dermanan heftan dibînin. Dema te yek jî nedît dibe sedem ku çareseriya wê kêm bimîne ji ber ku ev rojane yan jî demjimêrekê de divê bên bikaranîn. Di zarokan de jî dema nû balix dibin ji bo ku rê li ber vê yekê bê girtin 28 rojan carekê derziyek heye ku divê li xwe bidin. Ev jî hinek caran heger nehat kirin dibe sedema têkçûna wê çareseriya ku heta niha dikir. Di vî warî de em astengiyan dikişînin ku xwe bigihînin van dermanan jî lê bi qasî ku ji destê me de em hewl didin ku welatiyên me xwe bigihînin dermanan. Birêz Ehmed. Dermanên pençeşêrê gelek giran in û ji welatên derve tên hawirdekirin. Hinek caran hem di warê lojîstîkî de hem jî di warê aborî de û ji ber nirxan ew fîrmayên ku ev derman hene hinek Baş e. Birêz Ehmed, hebûye meselan ji ber vê pirsgirêkê ya kêm baş e ya kêmiya dermanan. We bihîst be ku kesekê ew qasî xeterî li ser jiyana wî dirûst bibe, bibûre birêz Ehmed. Yanî we bihîstiye di vê kêmiya dermanan de, di vê pirsgirêkê de ku kesekê canê xwe ji dest dabe ji ber bi dest nexistina dermanan. Tiştekî wisa hebûye di vê maweyê de? Nexêr, niha tiştekî wiha heye, pizîşkên me alternatîfên cuda û çareseriyên cuda û dermanên cuda hene, wan dişînin bo van yekan. Çu pizîşkek naxwaze ku ji ber kêmiya dermanan nexweşê xwe winda bike, hinek çareseriyên cuda tên bikaranîn. Bo nimûne heger dermanek nebe dermanekî cuda ji bo wê nexweşiyê tê bikaranîn. Bi qasî ku ji dest bê hewl didin ku welatî çareseriya xwe werbigirin û şîfayê werbigirin û vegerin mala xwe. Lê hinek sedem hene dibe dibe ku tu dermanekê ku nebe baştir be nirxê wî tu dermanekî bihatir bikar bînî. Ji xwe pirsgirêk ji vê yekê derdikeve. Dewlet ji bo ku xerciyên giştî di hevsengiyê de bihêle hinek caran nirxê dermanan sînordar dike. Ji ber wê jî em rûbirûyî pirsgirêka dermanan dibin. Kalîtiya dermanan jî bêguman dike. Birêz Ehmed pirsekê ev kêşeya hûn behs dikin madam belê madam we peywendî heye li Stenbol bajarên din yên Tirkiyeyê jî heman kêşe heye? Belê li seranserî Tirkiyê ew dabeşkarên sereke sê dabeşkarên sereke sê depoyên sereke hene û kooperatîf hene bi riya van derman bo Tirkiyê serdemên cuda têne belavkirin. Eger dermanek li Diyarbekirê nebe ya bi rêyên bejayî yan jî bi firokeyan di nava 24 demjimêran de bo Diyarbekirê têne şan. Tenê bila derman hebe. Derman li ku derê bibe bila bibe em weke dermansazên Diyarbekirê hewl didin ku vî dermanî di zûtirîn dem de bibînin û bigihînin xelkê Diyarbekirê. Lê hinek caran li Tirkiyeyê tu vî dermanî peyda nakî. Ji ber ku bûyerekî wiha jî heye li Tirkiyê ew dermanên ku ji welatên derve têne hawirdekirin ev bi dest nakevin. Pirsgirêka sereke ev e. Pirsgirêka vê jî, sedema vê jî ew e ku nirxên Euroyê ne. Tişta ku em dixwazin ew e ku ne salê carekê ev nirx bê diyarkirin û salê çend caran ev nirx bê diyarkirin. Eger ev sîstem bê çêkirin, pirsgirêk namîne di dermanan de. Birêz Ehmed Turgay Yaşar, Serokê Odeya Dermansazên Amedê, hûn ji Amedê li gel me bûn. Gelek bi xêr bên, spas bo we. Dê babetekê bo hewe biheskem em ji tenduristiyê dîr nakevîn. Vê carê parastina xwe bi rêkeka dî ya tenduristiyê ne bi rêya dermanan, bi hêlana tiştekî ku renge di rotîna jiyana gelek kesan de hebît ew jî meseleya cigerekêşanê ye. Tirkiye li ser asta cîhanê di warê cigerekêşanê de welatê yekem e. Hikûmeta Tirkiyê çi kiriye? Hinek nexşerê amade kirine ku rê li ber kişandina cigereyê bigire. Yek ji wan jî bi yekcarî qedexekirina tûtinê ye. Lê tê gotin ku wê sala 2040 an de bê cêbicêkirin ev nexşerê ye. Li bajarê Sêrt ya Bakurê Kurdistanê jî navendeke rûbirûbûna cigerekişandinê hatiye avakirin. Di nava deh salan de amarek ya heye. 5000 kesan li vê navendê alîkarî wergirtine, yek ji wan jî hawlatiyekê bi navê Orhan Uner Yildiz e ku piştî 25 salên cigerekişandinê dev ji cigereyê berdaye. Vîtiyeke Rûdawê de derbarê van hewlan de heye. Evladının ellerinden tutan sizlersiniz. Orhan Oner Yildiz welatiyekî 40 salî yê parêzgeha Sêrta Bakurê Kurdistanê ye. Piştî 25 sal ji cigarekêşanê bi saya vê navenda taybet bi rûbirûbûna cixare û berhemên tûtinê, zêdetirî mehek û nîv in dest ji cixarê berdaye. Sigarayı bırakacaksın deselerdi ben hayatta inanamazdım. Eger gotibane min tu dest ji cixarê berdê min bi ti awayî bawer nedikir. Rojane min du pakêt cixare dikişandin û jiyanek bê cixare min fikir nedikir. Dema mirov bixwaze bi rastî dikare cixarê bihêle. Lê divê mirov ji bo vê yekê bi îrade be. Ev navend deh sal in vê xizmetê pêşkêşî welatiyan dike û salane derdora hezar kes serî lê didin. Ji roja ku hatiye damezrandin ve zêdetirî 5000 kes bû destberdana ji cixarê alîkarî ji vê navendê xwestine. Kısa zamanda hem sağlıklı bir şekilde. Bo demek demdirêj metirsiya êşa dil û penceşêra pişikan jî kêm dibe. Em ji hemû wan kesên ku cixare, cixareya elektronîk yan nêrgilê dikêşin, daxwaz dikin serdana navenda me bikin. Bo destberdana ji cixareyê ti demekê ne dereng e. Li gorî lêkolînan, Tirkiye li ser asta cîhanê di kêşana cixareyan de yekem welat e. Bi awayekî navendî her welatiyek rojane 17 point yek cixaran dikêşine. Wezîrê Tenduristiyê Tirkiyê jî dibêje, sala borî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heşt milyar paket cixare hatine firotin. Li navçeya Eyûbiye ya ser bi parêzgeha Riha ya Bakurê Kurdistanê zarokekê 16 salî ku ji bo hênikbûnê ketibû nava kanala avdanê de xeniqî. Termê wî piştî xebateke dûr û dirêj aliyê tîmên rizgarkirinê ve hat dîtin. Bûyer li nizîk gundê Küçük Düzlük ya ser bi navçeya Eyûbiye ya Rihayê çêbûye. Li gorî zanyariyan Kadir Aslandag yê 16 salî ji bo ku xwe hênik bike kete nava kanala avdanê ya ku di gund re derbas dibe. Lê piştî demekê di nava pêlên avê de wenda bû. Kesên derdora vî kesî yên ku rewş dîtine yekser tîmên pêwendîdar agahdar kirine. Li ser agahdarkirinê hejmareke zêde ya tîmên AFAD, cendirme, polîs û tenduristiyê çûne cihê bûyerê. Her wiha tîmên rizgarkirin û lêgerînê yên Rihayê jî bi amûrên taybet beşdarî xebatan bûn. Tevî ku hemû hewlek hatine dayîn keşûhewa tarî jî bû şev bûye. Lê ev zarok karî van tîm ev tîme karîne wî derbixin termê wî. Lê li dawiyê ew xeniqî bû canê xwe ji dest dabû. Her li Wanê jî temaşevanên Rûdawê di du bûyerên din li Wanê jî çêbûbûn. Malbatek ku çûbû seyranê ew jî seyrangeheke taybet bû. Jinek û zarokekê xwe dikeve dikevine di nava ava çem de. Hevjînê wê jî dixwaze wan rizgar bike. Wa ew rizgar dibin. Lê ew kes welatiyê bi navê Ridwan canê xwe ji dest dide ji ber hewlên wî yên bo rizgarkirina wan û termê wî jî di nava avê de hat derxistin. Ev bûyere jî li Wanê çêbûbû weke ya ku em dibînin di dîmenan de li Rihayê. Li Rihayê dimînin demsala çinîna fistiqan jî dest pê kiriye. Fistiqên Rihayê jî li ser asta hemû Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê navdar in. Ev curê fistiqa kesik di nava beqlawa û şirîniyan de gelek tê bikaranîn. Li Rihayê nizîkî 45 milyon darên fistiqan hene. Ev yek jî dihêle ku li ser asta Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê di rêza yekem de be bo berhemanîna fistiqan. Li parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê demsala berhevkirina fisteqan e. Fisteqa kesk ji ber tam û rengê xwe li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê madeyeka sereke ya paqlawa û şêraniyên din e. Normalde bu yıl bizim var yılımızdı. Bu yılki normalde. Me pêşbînî dikir ku berhema me ya îsal bigihêje 200,000 tonî. Lê hişkesalî û barîna zîpika par zirar da daran. Ji ber vê yekê em pêşbînî dikin ku berhema me ya îsal derdora 80,000 tonî be. Ji bilî Riha û Dîlokê li gelek bajarên din ên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî ev fistiq tên hilberandin. Min li ser nêzîkî 40 50 donim zewî fisteq çandine. Em di nava tevahiya salê de bi xizmetkirina daran re mijûl bûn. Niha jî dema berhevkirina berhemê ye. Li Rihayê nêzîkî 45 milyon darên fisteqan hene. Ev yek jî dihêle ku ew li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di rêza yekem de be. Hilberîner dibêjin eger rewşeke awarte dernekeve holê ew pêşbînî dikin ku sala bê berhema fisteqan a Rihayê bigihîje 200,000 tonî û hilberîna li seranserê Tirkiyê jî bigihîje zêdetirî 420,000 tonî. Li gundekî Elmanyayê niştecihên Kurdên xelkê Bakurê Kurdistanê festîvaleke çandî saz kirin. Bo cara yekê sala 2022yê Kurd çûne gundê Artinganiyê eyaleta Baden-Württemberg ya Elmanyayê. Niha li vî gundî heta heşt malbatên Kurdan lê hene. Kurdan alaya Kurdistanê jî bilind kirine û li xerîbiyê Govendên Kurdî gerandine. Ji bilî Kurdan hejmareke malbatên Elman, koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûne ku ne bi tenê Kurd in. Bi hev re li şahiya wan temaşe bikin. Li pêş alên Kurdistan û Almanyayê. Li xerîbî û xurbetê bi govendên Kurdî dest bi yekem festîvala civîna Kurdan kirin. Ew malbatên koçberên ji Bakurê Kurdistanê ne. Li gundê Erîtîginê girêdayî navçeya Bîbercax li eyaleta Baden-Württemberga Almanyayê. Vê biyaniyê, vê xerîbiyê û ev ka miletê me li derdorê hev kom birîn û xwe bi tifaq, bi yekîtî û bi dildarî rûmeteke gelek gelek mezin e. Em hemû malbatê xwe pîroz dikin ji bo keda xwe hemû bi dildarî. Festîval bi pêşengiya Vedat Sak ku ji Şirnexê koçî gund kiriye û hevalên wî hat sazkirin. Ji bilî Kurdan, malbatên Alman û koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûn. Şahiyeke gelek xweş li vê derê ye. Her tişt gelekî xweş e û bo her kesî silavên xwe dişînim. Bar û keda mezin ya festîvalê li ser milê jinan bû. Bi hevbeşî xwarinên taybet bi Kurdistanê amade kirin û pêşkêşî mêvanên festîvalê kirin. Kesên malbata xwe xwarin û xweş çêkin û gor dor bînin. Pêvazê menê meşhûr, telê menê meşhûr dîsa vazbê dikê. Wan deh 15 mala xêr û xweş û xwarin xweş çêkin destê wî şa sax be. Îro em mêvanê mamoste Smaîl in. Gelek xweş e û spasî bo hemû kesê û gelek xweş bû. Mêvanên biyanî bi taybetî niştecihên resenên gund bi saya festîvalê derfet dîtin ku xwarinên kurdewarî û çanda kurdan ji nêzîk ve nas bikin. Ich bin eingeladen als Deutsche. Ez wek ji mezinên Elman hatime vexwendin û ez pir matmay û kêfxweş bûm ku evqas xwarin li vir hene ku jin û xanimên kedkar evqas xwarin amade kirine. Gelek spas ji bo vê vexwendina dilgerm, ji bo vê festîvala çandiya pir bedew û xwarinên tamxweş. Ez pir kêfxweş bûm bi vê hevgirtinê, bi vê festîvala ku me pîroz kir û bi axaftinên baş ên ku me kirin. Di festîvalê de ji bo biçûk û mezinan lîstik û pêşbirkên cuda jî bi rê ve çûn. Hemû hatine ba ev tiştekî xweş e. Baweriya me gere bi hev hebe. Em rojê wisa werin ba hev dû û pir xweş derbas bû. Spasiya wî dikim kî ev organîze kiriye. Gelek spas ji bo hemû hevala. Koçberên Bakurê Kurdistanê yekem car sala 2022 wan koçî gundê Ertîkin kirine û niha heşt malbatên Kurd li vî gundî niştecih in. Armanca wan ew e di salên pêş de vê festîvalê mezintir û berfirehtir bikin û Kurdên ji navçeyên din ên Almanyayê jî li vî gundî bînin cem hev. Ferdî Sak, Rûdaw. Bultena saet 15 û nûçeyan hate pêşkêşkirin. Slav li we bin bultena saet 15 ya nûçeyan Ebru dê pêşkêş ke. Biryara sibe duşemê lijneya şopandin û hemahengiyê ya ku di çarçoveya yasaya nû ya çareseriyê de hatiye avakirin, yekem civîna xwe encam bide, ev civîne bi serperiştiya cêgirê Serokkomarê Tirkiyeyê tê kirin. Di çarçoveya operasyona li dijî Weqfa Forkanê ya li bajarê Edeneyê 56 gumanbarên ku hatibûne desteserkirin hatine dadgehîkirin. Koytol û hevjîna wî jî şandine zîndanê. Li Zonguldakê êrişî 70 karkerên Kurd hate kirin. Karkerên ji Şernexê di nava du rojan de du caran bûne armanca êrişê. Hîn sedem jî bi temamî nayê zanîn. 371 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Xêlatê ya ser bi parêzgeha Bidlîsê tên bi cêkirin. Xaniyên wan amade ne, li ber lêva gula Wanê ne. Hemû xizmetguzarî jî hatine dabînkirin ji dibistanan heya cihên werzişê. Jûra Dermansazên Amedê diyar kiriye ku ji ber aloziyên li Tengava Hurmizê di veguhastina madeyên xaf ya dermanan de lêçûna zêde bûye, ji ber vê yekê li Tirkiyê dermanên pêwîst peyda nabin, nexweşên penceşêrê êdî nikarin weke pêwîst dermanan bi dest bixin. Îlacek em didinê mehkê tedavî dimînin, maye du mehê mayî derin, wê çaxê wê îlaca ewil jî qulamij dike dibe çop. Hem tedavî cî cihê xwe dimînin, hem jî wê îlaca qulamij dibê jî boşê de. Biryara sibe Duşemê. Lijneya Şopandin û Hemahengiyê ya ku di çarçoveya yasaya nû ya çareseriyê de hatiye avakirin, yekem civîna xwe encam bide. Ev civîne di bin serperiştiya Cêgirê Serokkomar Cewdet Yilmaz de û li bin seywana Serokkomariyê de birêve diçe. Wezîrên Dad, Derve, Navxwe, Parastin, Serokê MÎT'ê û Sekreterê Giştî yê Encûmena Asayîşa Niştîmanî ya Tirkiyeyê beşdarî vê civînê dibin. Mijara serekî ya civînê nîqaşkirina pêvajoya danîna çekan, hilweşandina PKK'ê ye. Di vê rûniştinê de ku wê şêwazê karê lijneyên biçûk bêne diyarkirin, Erkên wan radestkirina çek û cebilxaneyan, rêvebirina dozên dadwerî, tevlîkirina endamên rêxistinê bo nava civakê ne. Her wiha sîstema nav nivêsîn û serlêdana kesên ku yasa wan digire û wan jî dê bê amadekirin. Ji bo şefafiyetê lijne wê bi berdewamî Parlamentoya Tirkiyê ji kar û xebatên xwe agehdar bike da ku Komîsyona Çavdêriyê ya li Parlamentoyê pêngavan bişopîne. Ev yasa. Di dehî Tebaxê de bi dengê 468 parlamentaran hatibû pejirandin. Tevî ku 88 parlamentarên opozisyonê li dijî wê bûn, li ser hinek xalên wê dilgiran bûne. Serokkomar Erdogan jî yasa di hevdeyî Tebaxê de îmze kiriye. Piştî weşandin di rojnameya fermî de niha gavên praktîkî dest pê dikin. Di demeke wiha de bûyerek çêbûye, êriş li ser karkerên Kurd hatiye kirin. Bo dabînkirina nanê zikê xwe bi sedan kîlometra wan rê birîne û çûne Zonguldagê. Lê li wir rastî êriş û tundiyê hatine ev malbatên Kurd. Kî ne û çawa? Ez ê ji we re behs bikim yên ku êrişî wan hatine kirin û ev êrişe jî çawa li ser wan hatiye kirin. Zêdetirî 70 karkerên demsalî yên bundiqan û malbatên wan yên ku ji bajarên Cizîre, Silopiyê, Şernexê çûne gundê Bektaşli yê Zinguldaxê. Di nava du rojan de du caran rûbirûyê êrişê bûne ev malbatane. Parlamentarên Şernexê yên dem Partiyê ragihandine, tevî hebûna hêzên cerdinmeyan jî êriş nehatine sekinandin. Niha ji ber belavbûna dîmenên van êrişan raya giştî gelek dilgiran e û dozgeriyê li ser bûyerê lêpirsîn dane destpêkirin. Li gorî daxuyaniya parlamentarên dem Partiyê, karkerên Kurd şeva borî rastî êrişê hatine, piştî peywendiyên li gel parêzgarî û qaymiqamiyê hatibû gotin ku ewlekarî hatiye dabînkirin, lê belê dema ku karker êvarê ji zeviyan vedigeriyan careke din rûbirûyê êrişeke tund bûne. Dîmenên li ser medyaya civakî nîşan didin ku cendirme li cihê bûyerê ne, lê nikarin rê li ber êrişkaran yên ku yanî hûn dibînin di dîmenan de çawa êrişî wî xelkî dikin, rê li pêşiya wan nayê girtin. Dozgeriya Komar ya Alapleyê ragihandiye ku wan di derbarê êrişê de proseya dadwerî dest pê kirine. Parlamenterên dem Partiyê jî tekez kirine ku parastina canê hawlatiyan berpirsyariya saziyên dewletê ye. Li ser vê mijarê Birêz Newroz Aysal Parlamentera dem Partiyê ya Şernexê ji Şernexê dê li gel me be. Birêz Newroz tu gelek bi xêr hatî. Ji wê dest pê bikem. Li gorî şopandina we ev êriş ji ber çi çêbûye sedem tenê nijadperestî ye? Silav merheba we silav dikim. Ev duh êvarî ve piştî ev dîmen derket û şûn de serî de gelê me Cizîrê Silûkiya Şirnexê tevahî gelê Kurd li vê rewşê va dîmana li aciz e bertek nîşan dide. Gelek saziya jî li ser vê daxuyanî parve kir. Me 21ê Tebaxê bûyera yekem, êrîşa yekem ya duyem jî 22 Tebaxê duh êvarî pêk hat. Piştî bûyera yekem em pê hesiyayîn û şûn de me li parêzgeh û qeymeqamê Alapliyê û Zonguldakê re têkilî danî me hevdîtin kir û ew karkerên demkî ê demsalî li wê derê dixebitin hem yê nava we de berpirsyarê we Hem jî karkerên ku li navê de kar dikin ên jin û ê ciwan û mêr em wan e ketin têkilî axaftinê. Sedema destpêka bûyera yekem an jî êrîşa yekem de rasterast li nava ciwanên karkerên nav we de û ê ku li gund de dimînin ser bûyerekî biçûk nîqaşek dest pê dike. Ser mesela paqijî û çûyîna avanîna li ser çeşmeyê. Piştre ev bûyer, ev devjinî, ev nîqaş mezin dibe. Karkerên wê derê yekemîn piştî ku ev bûyer diqewime cih de banî ewlekariyê dike û dibêje ku ev nîqaşekî wisa çêbûye em naxwazin bibe sedema êrîşekê. Ewlehî were girtin. Qasî ku kesên ku li gund de malbatê wan ciwan e û ew ciwan jî tê de bixwazin êrîşî ser malê karkera de bikin heman demê eskerî li wê derê amade ye. Êrîşa yekemîn bi bûyerekî mezin çênebû tê sekinandin. Piştî ev hatî sekinandin û şûn de bi tehdîdên wan, bi gefên wan, bi gotinên wan Karkerên Şirnexê ê Silûkiya Cizîrê em têkiliya de em gelek care axivîn ji rewşê gumanbar bûn. Ji rewşê jî aciz bûn, nedixwestin temamî ji dev ji karê xwe jî berdin, wê bûyerê temamî li ser navê hemî gundiya jî qebûl bikin. Li ser wê seknê dixwestin domdarî karê xwe bikin û roja dû bi çûn ser karê xwe, çûn zeviya ku findiq were pêkanîn ku nava rojê de jî tedbîrên ewlekarî hatibû standin. A li ser vê xalê birêz Newroz yanî di daxuyaniyê we de jî diyar bûye yanî tevî hebûna hêzên ewlekarî, cendirme lê ev êrişe nehatine rawestandin û di dîmenan de jî diyar dibe ku her êrişî wan hatiye kirin çima ev karkerane nehatine parastin û em dibînin jî heta hejmar jî li hemberî wan kesên ku êriş kirine bêguman axa wan e wan ew zêdetir bûne. Ew teqez wisa ye ê ku vê tiştê bide sekinandin hem nêzîkatiya dewletê, ewlekariyê û rasterast berpirsyarên wê derê ne. Ji me re hate gotin piştî ku ev dîmena êrîşa duyemîn çêbû îşûn de em ware axivîn û ê ku rasterast çûyîn wê derê ji karkera re jî axivîn. Cihên zeviyê û cihên malê weke cihên tedbîra hesibandine lê belê ji zeviyê heta herî derbazî malê bibin wê navberê de dibe ku me hesab nekiriye ku êrîşekê wisa çêbibe. Lê rastiya xwe nehesabkirina wê, nedîtina wê, nedîtbarîna wê berpirsyariya wa necihanîna vê berpirsyariyê derdikeve pêş. Li ser vê berteka herî zêde ji vê derê jî derket û karkera jî bertekekî gelek mezin nîşan da ji ber ku ew îhtimala êrîşa duyem hebû. Ew karkerane vê sibê de li dadgehê bûne. Hîn dîvçûne zanyariyê we hene ka ew ê çi lê hatine, wê bêne girtin, wê bêne azad. Ew dîmenên ku dîmena êrîşa duyemîn de ew her çar kesên ku dîmena de rûyê wan jî xuya dike, ew ciwan hatin binçavkirin, îfadeyê wan hate standin lê hatin berdan. Haya me ji vê rewşê heye. Ji bo bûyera şêva yekem ciwanên ku tê de cih girtî îfade wan hate standin lê bûyera duyem de ji xwe ciwan û karker weke li wê rewşê de gumanbar êrîşek wan nîne taybetî ew xwe diparêzin yanî hewce nake ku dubare li ser vê tiştê bê kirin. Lê belê amadekariyê wan ji bo guherandinên cihê xwe an jî sê îhtimalên we hebû an wê vegerabana an yê wir bimana an jî cihê xwe guhertibana. Wan nav xwe diaxivîn û cih guherandinê biryar standin. Wê ji karê xwe dewam bikin lê wê derbazî navçekî bajarekî dî bibin. Baş birêz Newroz. Evana ji Şirnexê hatine. Bi hezaran kîlometr birîne çûne Zunguldagê. Gelek jî dûr e. Çima kar ewqas dûrî vê navçeyê? Çima çima bajarê wan, derfetên kar, rewşa wan bo nimûne li ber çav nayê girtin ku ev e ne cara yekem e jî bi rastî rastî êrişan ve neçar dibin biçin van deran kar bikin. Karkerên demkî taybetî li Şirnexê, li Rihayê, li Mêrdînê, li bajarên dîtir ku diçin bajarên nêzîk an jî bajarên metropol an jî Qeredenîz, Ege an jî deverên dîtir ev bi salan e rewşa xizaniya gelê me û heman demî nêzîkatiya dewletê dide xuyakirin. Ji ber ku axa Kurdistanê, warê Kurdistanê ji bo çandiniyê, ji bo fekirina ajala, heywana, ji bo bicianînan gelek amûr û tiştên ji sanayiyê bigirin heta meselên çandinî de gelek derfet û hene. Lê belê nepêkanîn û nêzîkatiya ne karanîna bicianîna rewşa Bajarên me gelê me neçar dike ku ji bo ku debara xwe bikin derbasî van bajara bi bi demkî an jî temamî li wan dera da vî karî bikin. Ev rewşekî nîzikatiya dewletê ser xizanî û zanebûn xizaniya gelê me ser bikaranîna an jî nîzikatiya rasterast li wê derê ji bo ku bîra gelê me de bîra hafizeya civaka me de ew der heman demê Cihê karanînê li belê ji milekî ve jî rasterast cihê gelek êrîşên demên salên borî de pêkanîna wan e. Weke rewşa xeteriya aboriya civakê taybetî polîtîkayên aboriyê ên li ser Kurdistanê dimeşan ev encamekî wê ye. Baş e birêz Newroz niha dîvçûnê we û hûn jî weke parlamenterên Dem Partiyê vê kêşeyê te got hatine azadkirin. Çawa hûn ê mafê wan biparêzin? Ê ku hatîn girtin ji xwe ne karkerê Şirnexê bûn belkî şaşî hatibe fêmkirin. Kesê êrîş kirî parê wan li gel hatibû wî binçavkirin. xelkî baş e niha parê wan li gel wî xelkî maye. Jiyana wan êdî aloz bû, renge metirsî li ser jiyana wan hebe. Ji xwe kêşe niha li ku derê ye? Ew çawa dê bên parastin? Yekemîn piştî bûyer qewimî û şûn de li wê derê hem kesên karkerên li Şirnexê ê cuda ku ew li nava xwe de weke bi navekî dî bi nav dikin. Ew hemû duh li wê derê civiyabûn ji bo parastina xwe bi xwe alîkê ve rewa bikin. Dîsa çiqas li ser rexnê û acizî rasterast hebe jî duh û şûn de heta îro jî hêja jî asta ewlehiyê de li wê derê berpirsyarên cendermeyê li wê derê ku mayîn wê rewşê û guhertina wa dikin. Kesê ku cem kar kirîn anî berpirsyariyê vî karî dike û ware têkiliyê de ew bi xwe ew jî vê êrişê aciz e û asta aboriyê de nava wa de kêşeyek heta niha tune ye. Ew dixwazin bimînin û rasterast vê vê êrişê ser xwe nedin qebûlkirin. Lê belê wa biryara xwe ya guhertinê dayiye. Ji bo parastinê jî hem parêzerê me yên Komîsyona me amade ne, hem Baroya Zonguldakê ketibû rasterast were axivîn, hem jî ji bo Walî çi parastina gotiye wan xwe birêz pêk were. Newroz? Waliyê Zonguldakê çi gotiye? Ew bi rasterast vê bûyera ku qewimî weke bûyerekî bi rojane an jî bûyerekî tiştekî li nava du kesa de qewimandî bi nav dikin. Li berê rastî û heqîqeta xwe ne ev e. Yanî li wê derê zarok hene, jin hene û dîrokekî van êrîşa li bîra me de hene. Li wê derê êrîşa yekem çaxas ew neyê binavkirin jî êrîşa duyem rasterast êrîşekî yekalî ye û naye parastin û li vê derê de derî hemû nîqaşa hemî rojha jî vedikin. Ew dibêjin asta ewlehiyê de tu pirsgirêke me tune, em amade ne. Tiştek ji wa were ji xwe berpirsyar em in, em dizanin. Em li vê derê amade ne lê belê ew peyvî çi rasterast Birêz cih Newroz, nanin. bi rastî jî em dibînin niha pêvajoyek di rojevê de ye. Hindek hewl di rojevê de ne. Pêvajo hinekî hesas e jî. Hûn çi dibêjin? Hûn dibînin ku eva ev tişta ku çêbûye, ev êrişkirina li ser van karkeran tiştekê weke tê gotin nakokî ye yan jî êrişeke ji ber nijadperestî ye? Em destpêka êrîşê nikarin weke êrîşekî nijadperestî bi nav bikin. Ew ne bi tenê binavkirina min e. Kesî ku karkerên wê derê dimînîn jî vê tiştê bi vî şeklî bi nav nakin. Kesên gundiyê ku li wê derê de dimînin ê ku ev karker karê wan dikin jî nêzîkatiya we li hemberî malbata ku êrîş kirî de wa jî bertek nîşana wan malbata daye ku êrîş domdar neke û li hemberî we lêborîna xwe bixwaze. Rasterast na ama êrîşa duyemîn tevî hemî tedbîran, tevî hemî rexnedayînan, tevî hemî nêzîkatiyê êrîşa duyem de şekla pêkanîna êrîşê de ne mimkün e ku mirov tenê yekalî bi nav bike, bingeha wê, kûrbûna wê de rolekî wisa taybet heye. Zor spas birêz Newroz Oysal Parlamentara dem Partiyê ya Şernexê. Ji Şernexê hûn li gel me bûn. Bi xêr bên. Dem baş spas. Hikûmeta Tirkiyê bi hinceta şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de pêngavên xwe yên ji bo guhartina demografiya Bakurê Kurdistanê zêdetir kirine. Li gorî zanyariyan Enqere bi rêya veguhastina bi sedan malbatên Tirkên Ahiskayê û bi cêkirina wan ya li navçeya Kurdnişîn, navçeyên Kurdnişîn, hevsengiya nifûsê ya li herêmê diguhore. Li gorî nexşereya hikûmeta Tirkiyeyê ev pêvajo bi çend qonaxan tê meşandin. Qonaxa herî dawî jî îro Yekşemê 23 Tebaxa 2026 an tê cêbicêkirin ku tê de 371 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya Xêlatê ya ser bi parêzgeha Bidlîsê tên bi cêkirin. Ji bo wan malbatan jî aliyê dewletê ve ji aliyê wê ve xanî hatine çêkirin û dê wan di wan xaniyan de becê bikin. Becêkirina Tirkan li navçeyên Bakurê Kurdistanê ne karekê nû ye, beriya vê pêngavê jî di navbera 20 heta 26 Sibata 2024 an de jî 218 malbatên din li heman navçeyê hatibûne niştecêkirin. Pêla nû ya bicêkirina Tirkên Ahiskayê li bajarên Kurdan piştî sala 2016 an kete qonaxeke çalak. Wê demê ji ber şerê li devera Xarkêv ya Ukraynayê 72 malbatên Tirkên Ahiskayê li navçeya. Çimînê ya ya Azirganê û her wiha li navçeya Xêlat ya Bedlîsê weke niştecihên daîmî hatine qebûlkirin. Piştî destpêkirina şerê mezin ê sala 2022 an Tirkiye biryar da ku 3500 Tirkên Ahiskayê bîne welat ji bo wan li bajarên Bakurê Kurdistanê cih li wan cihan peyda kirine. Tirkên Ahiskayê ku bi eslê xwe li herêma Ahiskayê ya li ser sinorê Gurcistanê û Azerbaycan ya û Tirkiyeyê dijiyan. Di dîrokê de tûşî gelek koçberiyê bûne. Yekêtiya Sovyetê di sala 1944 an de ew ber bi Uzbekistan û Kazaxistanê ve mişext kiribûn. Piştî bûyerên Ferganayê yên sala 1989 an neçar man berê xwe bidin Rûsya, Ukrayna û Azerbaycanê. Tirkiye di sala 1992 an de bi yasaya koçberiya azad derî ji wan re vekiriye. Lê belê di destpêkê de Ev koçber li bajarên weke Bursa, Stenbol, Îzmîr, Antalyayê dihatine bicêkirin da ku nifûsa Tirkan li van navendan xurttir bibe. Ev dîmenên wan in ku evana çwar sal dibin li wir bi cê bûne. Di gotinên xwe de dibêjin ku xelkê herêmê bi wan gelekî baş bûye. Çi pirsgirêk ji wan re derneketiye. Cihên ku bi wan jî hatine dabînkirin li ber lêva Gula Wanê ye ku li ber Gula Wanê ew hatine bicêkirin, bîna, avahî, ji dibistan, her wiha heta cihê werzişê her tiştek ku yê xizmetguzarî ye, ev e dîmenên gelekên ciwan yên vê navçeyê ne bi wan hatine amadekirin. Bi hemû awayî dikarên bêjin xizmetguzarî bi wan hatine dabînkirin. Siyasetvan û kesayetiyê Kurd Mehdî Zana li nexweşxaneyeke Amedê niha çareseriyê ya pizîşkî werdigire rûbirûyê sê nexweşiyên dijwar bûye. Hevkarê me Abdulselam Akincî dê li ser rewşa wî zanyariyan bide me. Mehdî Mehdî Zana ka zanîn destpêkê de çawa ye rewşa wî, di derbarê wî de pizîşk çi dibêjin Abdulselam? Hewar, siyasetmedarê naskirî yê Kurd Mehdî Zana 40 roj in tedawî digire û nexweşiyên wî jî qasî ku malbatê ji me re ragihandine hem Parkinson e hem Alzheimer e li ser giranbûna van nexweş Van nexweşiyan jî ew ji bo navendekî tenduristî hatibû veguhestin. Qasî 40 roj berê piştî heşt roj li nexweşxaneyekî din hate dermankirin jî ew ji bo vî nexweşxaneyek ku ez niha li ber ji bo vir hatiye veguhestin. Weke min got 40 roj in ev nexweşî li gorî malbatê ji me re got ji xwe deh sal in pê re hebû. Salekî dawî bû rewşa wî piçekî têk çûbû lê baş bû dikaribû bigeriya bi xwe re biaxiviya lê ev 40 roj in îdî Mehdî Zana liv û tevgera wî nîne, hereket nîne, qabiliyeta hereketê nîne, nikare bi xwe xwarin û vexwarinê jî bixwe. Ji ber wî jî ew li vî nexweşxaneyê hanê di bin çavdêriya hûr de tê dermankirin. Bîstekî ewil el gel qîza wî Rûkenê bûm, bi wî re axivîm. Doktor dibêjin rewşa wî cîgir e. Têkçûna lebatan, têkçûna piraniya lebatên wî wî xistiye vî rewşê. Ji ber wî jî ew di bin çavdêriya hûr de ji aliyê çend bijîşkên pispor yê di qadên xwe de naskirî ve tê dermankirin. Lê 40 roj in rewşa wî weke xwe ye. Nava rojê li gel kes û karên Mehdî Zana, qîza wî û em bêjin pismamên wî, dost û hevalên wî û siyasetmedar jî seredana wî dikin li vî nexweşxaneyê lê ew nikare bersiv bide tu kesî, nikare bi kesî re biaxive û hişê wî jî ne li cî ye. Dohna pêr Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vira seredana Mehdî Zana kir. Di hevdîtina xwe ya li gel malbatê de piştî wî jî li ser hesabê xwe yê X'ê Tuncer Bakirhan peyamekî jî nivîsî. Di wir de dibêje di dîrokên herî dijwar ya siyaseta Kurd de Mehdî Zana bi berxwedana xwe û bi berdêldayîna xwe tê naskirin. Em ji. Xwedê ji bo wî şifa dixwazin. Doh jî Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk Çiğdem Kiliçgun Uçar li vira seredana Mehdî Zana kir di derbarê rewşa tenduristiya Mehdî Zana de ji kes û karên wî zanyarî wergirtin. Li gor ew pisporê ku me ji wan pirsîne bijîşk ev qada ku Mehdî Zana tê de ye ev asta nexweşiya wî astekî li gor em bêjin çi tecrübeyên tibê astekî jê venegere ew li benda mizginiyekî A rastî li benda mucîzeyekî ne ku carek din ew vegere bigihîje tenduristiya xwe. Ji ber wî jî hemû hewlên bijîşkî tê dayîn ji bo ku Mehdî Zana ji bo carek din vegere ser tenduristiya xwe lê 40 roj in rewşa wî weke 40 roj berê ye hê jî tedaviya wî li vira dewam dike hewar. Destê te jî xweş bin hevkarê me Ebdulselam bo van agahiyan te dane me. Spas bo te. Di çarçoveya operasyona li dijî Weqfa Furkanê ya li bajarê Edeneyê de 56 gumanbarên ku hatibûne desteserkirin piştî temambûna karobarên wan yên îfadeyê bo dadgehê hatine şandin. Di nava wan kesan de damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî Semra Koytol ewana jî hene. Bi biryara dadgehê ew şandine zîndanê. Hêzên ewlekariya Tirkiyê çend rojên borî de operasyoneke berfireh ku navenda wê Edene bû li şeş parêzgehan li dijî Weqfa Furqan pêk anîbûn. Damezrênerê vê weqfê Alparslan Koytol û hevjîna wî jî Semra Koytol di nav de gelek kesên din jî hatine desteserkirin. Kesên ku di çarçoveya operasyona Weqfa Furkanê de hatibûn desteserkirin bi gelek tawanên giran ên weke avakirin û birêvebirina rêxistina tawanê, endametî, spîkirina mal û milkên ji tawanê ku hatine bi destxistin, sextekarî, sextekariya di belgeyên fermî de û binpêkirina yasaya bacê tên tawanbarkirin. Di çarçoveya lêpirsîna de dadgehê biryar dabû ji bo birêvebirina pênc kompanyayên ser bi vê weqfê qeyûm bên erkdarkirin. Her wiha ji bo 349 hesabên medya civakî yên vê weqfê û endamên wê biryara qedexeya gehiştinê hate dayîn. Jûra dermansazên Amedê diyar kirine ji ber aloziyên li Tengava Hurmuzê de veguhastina madeyên xafiya dermanan de xercî lêçûn zêde bûye. Ji ber vê yekê jî li Tirkiyê dermanên pêwîst peyda nabin. Li gorî Serokê Dermansazên Amedê bi taybet jî dermanên nexweşiyên weke penceşêr, dermanên wîlade, û yên çavan û yên weke wê jî dermanên nexweşiyên spesîfîk evana kêm peyda dibin, nexweş niha mexdûr dibin, dermansaz dibêjin nexweş heye ew dibêjin dermanê xwe carekê werdigirin lê nikare bo du carên din werbigire bi vî awayî jî nexweşiya wan dirêj dike û proseya dermankirinê jî nîvço dimîne. Odeya Dermanfiroşan a Amedê ragihandin ku ji ber şerê Emerîka, Îsraîl û Îranê û girêdayî wî, aloziya li Tengava Hurmuzê, lêçûna madeyên xav ên dermanan zêde bûye û vê yekê jî li Tirkiyê Pirsgirêkên dabînkirina dermanan derxistiye holê. İlaç ham maddelerini. Rêjeyek zêde ya madeyên xav ya dermanan ji Rojhilata Dûr, ji Çînê, ji Hindistanê, ji Koreyê hawirde dikin. Dema ev madeyên xav ji bo Tirkiyê ji ser Tengava Hurmuzê re tê helbet lêçûnek wê çêdibe. Dema Tengava Hurmuzê jî girê dibe, ev made di rotayek din re tê, wê çaxê lêçûn jî zêde dibe. Serokê Dermanfiroşên Amedê diyar kir ku di demên krîzên gerdûnî de ji bo Tirkiye tûşî kêşeyên dabînkirina dermanan nebe, divê berhemanîna xwemalî a dermanan were bihêzkirin. Türkiye kapasite olarak ilaç sanayisi olarak bu tür ilaç Kapasîteya Tirkiyê ji bo berhemanîna van dermanan heye. Divê dewlet di vî warî de handanê bike û vê babetê di rojevê de bigire û ji bo pêşxistina lêkolînê razemeniyê bide. Dermanfiroş jî dibêjin, ji ber hevsengiya bazara dermanan xira bûye, mexdûriyetên mezin derketine holê û tedawiyên nexweşan jî nîvcû dimînin. Hani ê em nabînin îlacê çava an em sıkıntı yaşamış dikin özellikle ê çava ê jinekolojî hinek em wana sıkıntı yaşamış dikin û ê hinek qanser îlacî derdikeve wana. Bir de îlacê tansiyonê hebekî sıkıntı heye anha. Mesela tên em çar îlaç yaz kirî em du heba didin du heba em nabînin. Normalde gerek sê meha tedavî bimîne. Ê îlacek em didinê mehkê tedavî dimînin maye du mehê mayî derre wê çaxê wê îlaca ewil jî qulanmiş dike dibe çop. Hem tedavî cî cihê xwe dimîne hem jî wê îlaca qulanmiş dibe jî boşê derre. Pisporên tenduristiyê dibêjin, yek ji sedema sereke ya krîza nepeydakirinê jî di hawirdekirinê de polîtîkaya Tirkiyê a nirxê dermanan e. Lewra di halê heyî de Tirkiye di hawirdeya dermanan de kûra Euroyê bi kar tîne û kûra Euroyê jî li ser 29 lîreyê Tirkî sabît kiriye. Ji ber wî erzaniyê ye kompaniyên navdewletî li gorî pêwîstiya tenduristiyê derman nadin bazara Tirkiyê. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed. Vê mijarê li gel Berêz Ehmed Turgay Yaşar Serokê Odeya Dermansazên Amedê ewana li Amedê dê li gel me bin niqaş dikin. Hûn gele bi xêr hatin. Dişê bêjiye me niha rewşa peyda Xêrendar be weşanekê baş bû dixwazim. Zor spas. Niha rewşa peydakirina dermanan dikarî bêjiye me li Amedê çawa ye? Niha ez bi awayekî serdemî di warê xwegihandina dermanan de hinek pirsgirêkan dijînim. Lê taybetmendiyên vê yekê yên bingehîn hene. Destpêkê ez behsa sedeman bikim û piştre behsa wan dermanan bikim ku em di peydakirina wan de rûbirûyî astengiyan dibin. Li Tirkiyê polîtîkaya nirxên dermanan li ser Dirav hatiye damezrandin û ji ber xerciyên zêde û kêmasiyên lojîstîkî îro em di xwegihandina hinek dermanan de rûbirûyî pirsgirêkan dibin. Kura dirav salê carekê bi biryara Serokkomariyê weke fiyetê referansiyê sê welatên li Ewropayê bi rêjeya 60% wate tê bo 60% tê daxistin û nirxê euro û bi vî nirxî dixwazin ku derman bê firotin dema euro jî nirxê xwe zêde dike û ev bandorê li nirxê dermanan jî dike. Bi giştî ev derman ji Hindistanê û navçeyên girêdayî Tengava Hormuzê ve têne dabînkirin. Lê ev jî girtina vê tengavê jî dibe sedem ku em xwe di gihandina derman de rûbirûyî astengiyan bibin. Helbet em bi qasî ku ji destê me tê hewl didin welatî xwe bigihînin dermanan lê di encam de ev derman e em girêdayî derve ne û ev sektor hûn çi jê jî bikin dê di hinek mijaran de Astengî çê bibin herî zêde ew dermanên ku em tê de rûbirûyî astengiyan dibin dermanên çandina zarokan in, dermanên. Baş. Ez ê ez ê li ser wê yekê rawestim ka kîjan cûrê dermana kêm bûne zêdetir. Lê destpêkê de bêje me ev rêjeya ku niha kêm bûye û bi zehmet dest dikevin karîgerî bandora wê li ser Nirxê dermanan jî kiriye biha bûne ên ku hene. Teqez li Tirkiyê di şert û mercên bazarê de nirx nayên diyarkirin. Nirxên li Tirkiyê bi biryarnameya Serokkomariyê ya nirxan têne diyarkirin. Wate nebûna dermanan li bazarê nayê wateyê ku ev derman zêde dibe. Ew ne wekî madeyên xorakê ye. Li gor hevsengiya daxwazan ev nirx dikarin zêde bibin lê kura euroyê nirxê euroyê dema neyê guncavkirin ev her tim sabît dimînin ev nirx. Ji ber wê jî Hinek derman weke madeya xav bi derve têne standin û hinek derman jî raste rast ji ber ku ji welatên derve têne hawirdekirin di bazarê de ev derman ji ber ku kar qazanca wê zêde nîne ev hawirdekirina wê kêm dimîne. Bo nimûne ez bêjim li bazarê du sê pêwîstî pê heye eger kêmtir bêne dabînkirin pirsgirêk derdikevin. Ev yek jî dibe sedem ku di çareseriyê de welatî rûbirûyî zehmetiyan bibin. Baş e. Weke Odeya Dermansazan tedbîrên we bo dabînkirina dermanan çi ne we çi kiriye ku ev kêmkirin ewqas bandora wê nebe? Niha bi awayekî aktîf grûbên me yên WhatsAppê hene em bikar tînin. Welatê me dema li gel reçeteya xwe hate dermanxaneyê destpêkê em li stokên xwe dinêrin eger ew derman hebe ji bo ku em demildest bidin wî welatî em hewl didin wî dermanî bigihînin. Lê heger ev derman di destê me nebe Em hewl didin ji cihên nêzîk dabîn bikin li depoyên nêzîk lê dema di depoyan de nebe em li hemû dermanxane di van grûpên WhatsAppê de hene bi riya wan em hewl didin ka kîjan derman li kîjan dermanxaneyê heye em wa dizanin û wî nexweşê xwe dişînin wê derê da ku xwe bigihînin dermanên xwe lê hinek caran em çi bikin jî bila em bikin em derman peyda nakin. Baş e peywendiya we li gel Wezareta Tenduristiyê Birêz Ehmed çawa ye bo çareserkirina vê pirsgirêkê? Niha Wezareta Tenduristiyê bi awayekî dem bi dem modelek dişîn amade dike ji bo ku ev derman bigihin welatî û kêmtir bandorê li ser wan bike. Modelek hate vekirin. Lê ev hinek caran ne guncav in ji ber ew sîstema şopandina dermanan hemû derman di wê de têne tomarkirin. Ev nîşan dide ku ka ev derman li kîjan nexweşxaneyê ye. Ev sîstem tomar rojek piştre têne tomarkirin. Ji ber ku rojek piştre tê jî hinek caran amarên zê amarên şaş derdikevin di wê sîstemê de û em ne amarên rojane bi dest dixin, amarên rojekê piştre bi dest dixin. Bi esasê xwe de sîstemekî baş e lê dema te hinek caran li dermanekê geriye eger li li Diyarbekir yan jî li navçeyên din nebe li bajarên Tirkiyê bi dest dikevin. Ji ber wê jî ev dibe pirsgirêk. Birêz Ehmed, hinek nexweşên weke nexweşiyên wan yên domdirêj hebin, muzmin, her wiha nexweşên ku metirsî li ser jiyana wan hebe weke penceşêrê wan a. Ev derman yên kîjan nexweşiyan e ku niha kêm in û metirsî li ser xelkekê heye? Niha bi giştî bi awayekî zêde di van rojên dawî de herî zêde di warê ku dermanên çareseriya çandina zarokan de hinek derman hene bi dest nakevin. Ev dermanekî ji yekê zêdetir in û ew nexweş divê zêdetir dermanekê bi kar bîne. Hinek caran em ji heşt dermanan heftan dibînin. Dema te yek jî nedît dibe sedem ku çareseriya wê kêm bimîne ji ber ku ev rojane yan jî demjimêrekê de divê bên bikaranîn. Di zarokan de jî dema nû balix dibin ji bo ku rê li ber vê yekê bê girtin 28 rojan carekê derziyek heye ku divê li xwe bidin. Ev jî hinek caran heger nehat kirin dibe sedema têkçûna wê çareseriya ku heta niha dikir. Di vî warî de em astengiyan dikişînin ku xwe bigihînin van dermanan jî lê bi qasî ku ji destê me de em hewl didin ku welatiyên me xwe bigihînin dermanan. Birêz Ehmed. Dermanên pençeşêrê gelek giran in û ji welatên derve tên hawirdekirin. Hinek caran Hem di warê lojîstîkî de hem jî di warê aborî de û ji ber nirxan ew fîrmayên ku ev derman hene hinek Baş e. Birêz Ehmed, hebûye meselan ji ber vê pirsgirêkê ya kêm baş e ya kêmiya dermanan. We bihîst be ku kesekê ew qasî xeterî li ser jiyana wî dirûst bibe bibûre birêz Ehmed. Yanî we bihîstiye di vê kêmiya dermanan de, di vê pirsgirêkê de ku kesekî canê xwe ji dest dabe ji ber bi dest nexistina dermanan. Tiştekî wisa hebûye di vê maweyê de? Nexêr, niha tiştekî wiha heye, pizîşkên me alternatîfên cuda û çareseriyên cuda û dermanên cuda hene, wan dişînin bo van yekan. Çi Pizîşkek naxwaze ku ji ber kêmiya dermanan nexweşê xwe winda bike. Hinek çareseriyên cuda. tên bikaranîn. Bo nimûne heger dermanek nebe dermanekî cuda ji bo wê nexweşiyê tê bikaranîn. Bi qasî ku ji dest bê hewl didin ku welatî çareseriya xwe werbigirin û şîfayê werbigirin û vegerin mala xwe. Lê Hinek sedem hene dibe dibe ku tu dermanekê ku nebe baştir be nirxê wî tu dermanekî bihatir bi kar bînî. Ji xwe pirsgirêk ji vê yekê derdikeve. Dewlet ji bo ku xerciyên giştî di hevsengiyê de bihêle hinek caran nirxê dermanan sînordar dike. Ji ber wê jî em rûbirûyî pirsgirêka dermanan dibin. Kalîtiya dermanan jî bêguman dike. Birêz Ehmed pirsekê Ev kêşeya hûn hûn behs dikin madam belê madam we peywendî heye li Stenbol bajarên din yên Tirkiyeyê jî heman kêşe heye? Belê li seranserî Tirkiyê ew dabeşkarên sereke sê dabeşkarên sereke sê depoyên sereke hene û kooperatîf hene. Bi riya van derman bo Tirkiyê serdemên cuda têne belavkirin. Eger dermanek li Diyarbekirê nebe ya bi rêyên bejayî yan jî bi firokeyan di nava 24 demjimêran de bo Diyarbekirê têne şand. Tenê bila derman hebe. Derman li ku derê bibe bila bibe em weke dermansazên Diyarbekirê hewl didin ku vî dermanî di zûtirîn dem de bibînin û bigihînin xelkê Diyarbekirê. Lê hinek caran li Tirkiyeyê tu vî dermanî peyda nakî. Ji ber ku bûyerekî wiha jî heye li Tirkiyeyê ew dermanên ku ji welatên derve têne hawirdekirin ev bi dest nakevin. Pirsgirêka sereke ev e. Serek pirsgirêka vê jî, sedema vê jî ew e ku nirxên Euroyê ne. Tişta ku em dixwazin ew e ku ne salê carekê ev nirx bê diyarkirin. Û salê çend caran ev nirx bê diyar kirin. Eger ev sîstem bê çêkirin pirsgirêk namîne di dermanan de. Birêz Ehmed Turgay Yaşar Serokê Odeya Dermansazên Amedê hûn ji Amedê li gel me bûn. Gelek bi xêr bên spas bo we. Dê babetekê bo hewa biheskem em ji tenduristiyê dîr nakevîn. Vê carê parastina xwe bi rêkeka dî ya tenduristiyê ne bi rêya dermanan bi hêlana tiştekî. Ku renge di rotîna jiyana gelek kesan de hebît ew jî meseleya cigerekêşanê ye. Tirkiye li ser asta cîhanê di warê cigerekêşanê de welatê yekem e. Hikûmeta Tirkiyê çi kiriye? Hinek nexşerê amade kirine ku rê li ber kişandina cigereyê bigire. Yek ji wan jî bi yekcarî qedexekirina tûtinê ye. Lê tê gotin ku wê sala 2040 an de bê cêbicêkirin ev nexşerê ye. Li bajarê Sêrt ya Bakurê Kurdistanê jî navendeke rûbirûbûna cigerekişandinê hatiye avakirin. Di nava deh salan de amarek ya hey. 5000 kesan li vê navendê alîkarî wergirtine, yek ji wan jî hawlatiyekê bi navê Orhan Uner Yildiz e ku piştî 25 salên cigerekişandinê dev ji cigerê berdaye. Vîtiyeke Rûdawê de derbarê van hewlan de heye. Evladının ellerinden tutan sizlersiniz. Orhan Oner Yildiz welatiyekî 40 salî yê parêzgeha Sêrta Bakurê Kurdistanê ye. Piştî 25 sal ji cigarekêşanê bi saya vê navenda taybet bi rûbirûbûna cixare û berhemên tûtinê, zêdetirî mehek û nîv in dest ji cixarê berdaye. Sigarayı bırakacaksın deselerdi ben hayatta inanamazdım. Eger gotibane min tu dest ji cixarê berdê min bi ti awayî bawer nedikir. Rojane min du pakêt cixare dikişandin û jiyanek bê cixare min fikir nedikir. Dema mirov bixwaze bi rastî dikare cixarê bihêle. Lê divê mirov ji bo vê yekê bi îrade be. Ev navend deh sal in vê xizmetê pêşkêşî welatiyan dike û salane derdora hezar kes serî lê didin. Ji roja ku hatiye damezrandin ve zêdetirî 5000 kes bû destberdana ji cigarê alîkarî ji vê navendê xwestine. Kısa zamanda hem sağlıklı bir şekilde. Bo demek demdirêj metirsiya êşa dil û penceşêra pişikan jî kêm dibe. Em ji hemû wan kesên ku cixare, cixareya elektronîk yan nêrgilê dikêşin, daxwaz dikin serdana navenda me bikin. Bo destberdana ji cixareyê ti demekê ne dereng e. Li gorî lêkolînan, Tirkiye li ser asta cîhanê di kêşana cixareyan de yekem welat e. Bi awayekî navendî her welatiyek rojane 17 point yek cixaran dikêşine. Wezîrê Tenduristiyê Tirkiyê jî dibêje, sala borî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 8 milyar paket cixare hatine firotin. Li navçeya Eyûbiye ya ser bi parêzgeha Rihaya Bakurê Kurdistanê zarokekê 16 salî ku ji bo hênikbûnê ketibû nava kanala avdanê de xeniqî. Termê wî piştî xebateke dûr û dirêj aliyê tîmên rizgarkirinê ve hat dîtin. Bûyer li nizîk gundê Küçük Düzlük ya ser bi navçeya Eyûbiye ya Rihayê çêbûye. Li gorî zanyariyan Kadir Aslandag yê 16 salî ji bo ku xwe hênik bike kete nava kanala avdanê ya ku di gund re derbas dibe. Lê piştî demekê di nava pêlên avê de wenda bû. Kesên derdora Vî kesî yên ku rewş dîtine yekser tîmên pêwendîdar agehdar kirine. Li ser agehdarkirinê hejmareke zêde ya tîmên AFAD, cendirme, polîs û tenduristiyê çûne cihê bûyerê. Her wiha tîmên rizgarkirin û lêgerînê yên Rihayê jî bi amûrên taybet beşdarî xebatan bûn. Tevî ku Hemû hewlek hatine dayîn ke keşûhewa tarî jî bû şev bûye. Lê ev zarok karî van tîm ev tîme karîne wî derbixin termê wî. Lê li dawiyê ew xeniqî bû canê xwe ji dest dabû. Her li Wanê jî temaşevanên Rûdawê di du bûyerên din li Wanê jî çêbûbûn. Malbatek ku çûbû seyranê ew jî seyrangeheke taybet bû. Jinek û zarokeke xwe dikeve dikevine di nava ava çem de. Hevjînê wê jî dixwaze wan rizgar bike. Wa ew rizgar dibin lê ew kes welatiyê bi navê Ridwan canê xwe ji dest dide ji ber hewlên wî yên bo rizgarkirina wan û termê wî jî di nava avê de hat derxistin. Ev bûyere jî li Wanê çêbûbû weke ya ku em dibînin di dîmenan de li Rihayê. Li Rihayê dimînin demsala çinîna fistiqan jî dest pê kiriye. Fistiqên Rihayê jî li ser asta hemû Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê navdar in. Ev curê fistiqa kesik di nava beqlawa û şirîniyan de gelek tê bikaranîn. Li Rihayê nizîkî 45 milyon darên fistiqan hene. Ev yek jî dihêle ku li ser asta Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê di rêza yekem de be bo berhemanîna fistiqan. Li parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê demsala berhevkirina fisteqan e. Fisteqa kesk ji ber tam û rengê xwe li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê madeyeka sereke ya paqlawa û şêraniyên din e. Normalde bu yıl bizim var yılımızdı. Bu yılki normalde. Me pêşbînî dikir ku berhema me ya îsal bigihêje 200 hezar tonî. Lê hişkesalî û barîna zîpika par zirar da daran. Ji ber vê yekê em pêşbînî dikin ku berhema me ya îsal derdora 80,000 tonî be. Ji bilî Riha û Dîlokê li gelek bajarên din ên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî ev fisteq tên hilberandin. Min li ser nêzîkî 40 50 donim zewî fisteq çandine. Em di nava tevahiya salê de bi xizmetkirina daran re mijûl bûn. Niha jî dema berhevkirina berhemê ye. Li Rihayê nêzîkî 45 milyon darên fisteqan hene. Ev yek jî dihêle ku ew li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di rêza yekem de be. Hilberîner dibêjin eger rewşeke awarte dernekeve holê ew pêşbînî dikin ku sala bê berhema fisteqan a Rihayê bigihîje 200 hezar tonî û hilberîna li seranserê Tirkiyê jî bigihîje zêdetirî 420 hezar tonî. Li gundekî Elmanyayê niştecihên Kurdên xelkê Bakurê Kurdistanê festivaleke çandî saz kirin. Bo cara yekê sala 2022yê Kurd çûne gundê Artinganiyê eyaleta Baden-Württemberg ya Elmanyayê. Niha li vî gundî heta heşt malbatên Kurdan lê hene. Kurdan alaya Kurdistanê jî bilind kirine û li xerîbiyê Govendên Kurdî gerandine. Ji bilî Kurdan hejmareke malbatên Elman, koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûne ku ne bi tenê Kurd in. Bi hev re li şahiya wan temaşe bikin. Li pêş alên Kurdistan û Almanyayê. Li xerîbî û xurbetê bi govendên kurdî dest bi yekem festîvala civîna kurdan kirin. Ew malbatên koçberên ji Bakurê Kurdistanê ne. Li gundê Erîtîginê girêdayî navçeya Bîbercah li eyaleta Baden-Württemberga Almanyayê. Yanî vê biyaniyê, vê xerîbiyê û ev ka miletê me li derdora hev kom birîn wisa bi tifaq, bi yekîtî û bi dildarî rûmeteke gelek gelek mezin e. Em hemû malbatên xwe pîroz dikin ji bo keda xwe hemû bi dildarî. Festîval bi pêşengiya Vedat Sak ku ji Şirnexê koçî gund kiriye û hevalên wî hat sazkirin. Ji bilî Kurdan, malbatên Alman û koçberên Ukraynî, Efxan û Tirk jî beşdar bûn. Şahiyeke gelek xweş li vê derê ye. Her tişt gelekî xweş e û bo her kesî silavên xwe dişînim. Bar û keda mezin ya festîvalê li ser milê jinan bû. Bi hevbeşî xwarinên taybet bi Kurdistanê amade kirin û pêşkêşî mêvanên festîvalê kirin. Kesên malbata xwe xwarin û xweş çêkin û gor hûn bînin pêvazê me nê meşhûr telê me nê meşhûr dî sivaz bê dikê wan deh 15 mala xêr û xweş û xwarin xweş çêkin destê wî şa sax be. Îro em mêvanê mamoste Smaîl in. Gelek xweş e û spasî bo hemû kesê û gelek xweş bû. Mêvanên biyanî bi taybetî niştecihên resenên gund bi saya festîvalê derfet dîtin ku xwarinên kurdewarî û çanda kurdan ji nêzîk ve nas bikin. Ich bin eingeladen als Deutsche. Ez wek ji mezinên Alman hatime vexwendin û ez pir matmay û kêfxweş bûm ku evqas xwarin li vir hene ku jin û xanimên kedkar evqas xwarin amade kirine. Gelek spas ji bo vê vexwendina dilgerm, ji bo vê festîvala çandî ya pir bedew û xwarinên tamxweş. Ez pir kêfxweş bûm bi vê hevgirtinê, bi vê festîvala ku me pîroz kir û bi axaftinên baş ên ku me kirin. Di festîvalê de ji bo biçûk û mezinan lîstik û pêşbirkên cuda jî bi rê ve çûn. Hemû hatine ba hev. Tiştekî xweş e. Baweriya me gere bi hev hebe. Em rojê wisa werin ba hevdu û pir xweş derbas bû. Spasiya wî dikim kî ev organîze kiriye. Gelek spas ji bo hemû hevala. Koçberên Bakurê Kurdistanê yekem car sala 2022 an koçî gundê Ertîgin kirine û niha heşt malbatên Kurd li vî gundî niştecih in. Armanca wan ew e di salên pêş de vê festîvalê mezintir û berfirehtir bikin û Kurdên ji navçeyên din ên Almanyayê jî li vî gundî bînin cem hev. Ferdî Sak, Rûdaw. Bultena saet 15 ya nûçeyan hate pêşkêşkirin. Temaşevanê nêja serê sibehê dema mirov ji xew radibe, pêwîstiya bedenê bi taştêyeke dewlemend heye ku enerjiya pêwîst ji bo liv û tevgera rojê bide mirov wergire ji wê xoraka serê sibehê. Sifreya taştê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê dewlemend û rengîn e. Bi rastî kesên ku çûne Bakurê Kurdistanê yan jî bajarekî Tirkiyê dizanin sifreya taştê çawa ye. Îcar ew ê ku berdewam diçin niha zanin çi qasî buha jî bûye. Em ê niha behsa deh salên dawî bikin ferq û cudahiya nirxê xwarina serê sibehê bînin ber çavê we ji bo hûn karibin zanibin ya buhabûn gihîştiye kîjan astê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ji ber ku taştê yek ji wa ye ku mirov di bîra mirov de dimîne berî deh sala te bi çiqasî xwariye û niha bi çiqasî di bîra gelek kesan de maye 100%. Weke nimûne di sala 2016 de mirov dikarîbû taştêyekê bi 148 lîreyên Tirkî bixwe. Taştêyeke mezin ku temamê wan. pêwîstiyan tê de be, hêk be, mast be, zeytûn, penîr, çi tiştê ku mirov li ser sifreya taştê dibîne li ser hebû û bi 148 lîreyan bû. Îsal niha di sala 2026 an de ew sifre tu bixwazî raxî tê bi 3465 lîreyan wê sifreya taştê li ber xwe deynî li restorantekê li derve. Tê wateya ku ji sedî yanî 23 qatan li gorî ya berê di nava deh salan de nirxê xoraka serê sibehê taştê zêde bûye. Ango ji sedî 2238 ketiye ser nirxê penîr û zeytûn û hêk û temamê wan tiştên li ser sifreya serê sibehê. Dike ji sedî pazdehê mûçeyê kesekî xanenişîn. Mirovekî xanenişîn bixwaze here taştê li derve bixwe li restorantekê, divê sedî pazdehê mûçeyê xwe tenê ji bo xwarina serê sibehê deyne. Ev jî bi rastî nabe, ne pêkan e. Gelek kes ji ber wê yekê nema diçin derve taştê bixwin. Taştiya xwe piranî li malê datînin û sifre jî ne wek ewa derve dewlemend e. Kêm tişta dikarin li ber xwe deynin. Me xwest em vê ferqa ku di nava deh salan de di nirxê kelûpelên taştê de çêbûye nîşanî we bidin. Niha jî em ê behsa wan kelûpelan yek bi yek bikin. Weke nimûne nîvişk di nava deh salan de nirxê kîloyeke nîvişk ku berê 33 lîre bû, 33 lîre û çar qurûş bûn, niha 950 lîreyî ye, dike ji sedî 917 zêdebûna di nava deh sala de. Hingiv, kîloa hingiv yê herî asayî yê normal hatiye hesabkirin bi 35 lîreyê Tirkiyê bû, niha bûye hezar lîre. Ferqa wê dike ji sedî 2748 di nava deh salan de ku ferqeke gelekî zêde ye. Şîr pakêtek lîtreyek bi du lîre û not qurûşî bû niha bûye bi heştê lîreyî. Dike ji sedî 2659 ferqa ku zêde bûye ketiye ser. Zeytûn, kîloa zeytûna bi şazdeh û pêncî û pênca bû niha bi 450 lîreyî ye ew jî zêdebûna ku hatiye ser ji sedî 2619 ye. Çay tişta herî asayî ye ku serê sibeha mirov li ser sifrê datîne. Kîloa çayê 21 lîre û 55 bû. Çaya Tirkiyê hûn dizanin zêde nayê vexwarin jî çayeke nexweş e bi rastî. Niha bi 390 lîreyî ye ew çay. Sedî 1710 ketiye ser. Penîr kîloyek bi nozdeh û pêncî û şeşa bû niha bi 350 lîreyî ye. Ew jî zêdebûna wê ji sedî 1689 e ketiye ser nirxê penîr. Temamê van tiştan ew in ku mirov sibeha bi taştê re dixwe. Hêk bi heman rengî şaneyeke hêkan ku sîh lib tê de ne bi duwazdeh û notî bû di sala 2016 de îsal bi 150 lîreyê Tirkî tê firotin ku ferqa wê sedî 1710 lîreyê Tirkî ye. Ev qasî zêde bûye. Sînorê birçîbûnê jî li Tirkiyê hûn dizanin yê malbateke ku çar endamê wê hebin 36940 lîre ye. Ango ev mûçe têkeve mala malbateke çar kesî tê wê manê ku li ser sînorê birçîbûnê ne bi nan û ziko debara xwe dikin ya dikarin nikarin xwe bikînin dawiya mehê jî bi vî mûçeyî îcar wê çawa biçin taştê li derve bixwin. Bajarê geşt û guzariyê Amed ji ber germa zêde di meha Tîrmehê de dikele. Ev bajar ji ber zêdebûna pileyên germê bê geştiyar ma. Di vê mehê de li cî warên dîrokî geştiyar ewqas kêm in ku mirov dikare wan bi tiliyan bijimêre. Beriya mehekî li xana Hesen Paşa di ketina vî derî de we xwelî bavê tal erdê nediket ji ber ku ewqas turîst û geştyar zêde bûn. Lê di meha Tîrmeh û Tebaxê de ji ber germa havînê ya Amedê bajar. ji turîst û geştyaran vala dibe. Di pênc mehên destpêka sala 2026 de 847 hezar geştyaran serdana Amedê kiribû. Lê di vê mehê de hema hema geştyar qet li ber çavan nakevin. Ev yek bandoreke xirab li ser dikandaran dike. 18 sala el vê derê me. Di vê mehê de en sala ku em bêjin di vê meha hefta de ne en sala ku turîzm hem yê ji nava Tirkiyê grûbê tên hem jî yê biyanê ku tên en sala ku kêm turîzm em jiyan dikin î sal e. Van germe zat em direvin van dere avê. Dibe 40 derece em çawa kes nikare van dere bisekine vê germanê tu dibîne way soqayê kes tuneyê zaten. Kar em bêjin ji sedê û 89 ketiye yanî em wisa bêjin ha. Otelvanên Amedê jî herî zêde ji mehên Tîrmeh û Tebaxê gazinan dikin. Li bajêr nêzî 10,000 textên razanê hene. Lê ji ber nebûna geştyaran niha piraniya wan vala ne. Temmuz ve Ağustos ayları aslında. Mehên Tîrmeh û Tebaxê xirab in lê em dikarin vê qeyrana turîzmê veguherînin fersendê jî. Ji bo karsazan ev mehên taybet in. Bo nimûne li Diyarbekirê akwaparkeke mezin nîne. Ger hûn vekin û tesîsên mezin ên tekstîlê li Diyarbekirê ava bikin, ev der dê di van mehan de jî bibe navenda geştyariyê. Cazîp bir duruma da gelebilir. Di destpêka meha Îlonê de bi hênikbûna hewayê re çav li rê ye ku careke din sezona geşt û guzariyê li Amedê zindî bibe. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed. Amedê şaristanê girdî ez diyar gere û weştişa şima goşdarî kena. Navenda Bangê ya Pêşkêşkirina Xizmetguzariyan a Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê ye. Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê piştî Tirkî û Kurmancî ji bo welatiyan xizmeta bi zaravayê Zazakî jî da destpêkirin. Welatiyên Zaza yên li Amedê bi rêya Navenda Bangê ya 153 pirsgirêk û daxwazên xwe digihînin şaredariyê. Gel wext gêrên ma wazen û zon xwe dixeyar bid. Ma semê aye ma va ma seker ma biker. Ma gulon di başlar ke sara ma qedya ma hêkon sara diyên. Gulon ra nat ma hîn kurmoncîz. Don kom gêren ma rerê dayik gêren ma von şima raşta kurmoncî xeyar don ma ma wazen xeyar bid. Kurmoncî wext ma Yine dir xeyar don von ma çî xo hol eşken şima ra vaj. Ama wext ma zon xo xeyar nêd ma sıxıntiya xo neşken şima ra vaj. Ama wext ma gêrên kurmoncî von şima ma ra ma şima fom kên ma yê bîno fom kên. Armanca Şaredariya Amedê ew e di demên pêş de bi zimanên Îngilîzî û Erebî jî dest bi xizmetê bike. Bi ena nêqedêna ma heta eke va işte kurmoncî zazakî ma wazen ê te ra pê erebî zî biyar, ma wazen ê te ra pê îngilîzî zî biyar. Yanî gêl ma von ma ser aye ra şin. Niha di beşa zazakî ya navenda bangê de neh karmend kar dikin û eger di demên pêş de daxwaz zêde bibe dê hejmar jî were zêdekirin. Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê di çarçoveya şaredartiya pirzimanî de sala 2025 dest bi dayîna xizmeta bi kurmancî kiribû. Sax be. Anketek ma esto kerema xo ra ankete pir bikere go baş bibo. Roj 24 saete ma xizmetê şima de dem baş. Prosesa têkilbûna mamosta û karmendên perwerdeyê li parêzgeha Hesekê ji du mehan ve qediyaye. Êdî mamosta û karmendên ser bi Rêveberiya Xweser mûçeyên xwe ji hikûmeta Sûriyê werdigirin. Lê meha Hezîranê mûçeyên wan pir dereng man û cudahî jî di navbera mûçeyên wan û yên karmendên ku berê ser bi hikûmetê ve ne heye. Mamostayên ku berê bi ser hikûmetê ve bûn, mûçeyên xwe tevlî zêdebûnê wergirtin. Lê mamosteyên xanenişîn hîn mûçe wernegirtine. Mûçeya Rojavayê Kurdistanê û Sûrî fîha ewil camea digê du milyon 950 hezarî em karibin dora 220 dolara dike ê fîha dua ê mehelê înstîtûtê. Digê du milyon û 600, 700 hezarê dikê dora 100 dolarê Emrîkî. Henê ê malnişîst ew ê dibe mal rûniştî ê muteqaid ew jî bû meha heşta meha niha ratibê wana negiyay wana mûçê wana. Em dihêvîne ku ratibê wana bigê wana û henê ê siya ê ji kar berdan dema şoreşê de rejîmê de ew berdan ji karê wana qut kirin hîna jî wana venegere ser karê xwe em hêvîne vegere karê xwe û çareserî ji wan bê danîn. Ji bo meha Hezîranê du melyon û 900,000 wate nêzî 217 dolaran mûçeya pileya yekem li ba hikûmetê bûye. Du melyon û 600,000 wate nêzî 195 dolar mûçeya pileya duwem bûye. Du melyon û 300,000 wate nêzî 172 dolaran mûçeya pileya yekem li bal rêveberiyê bûye. Du melyon û 170,000 wate nêzî 162 dolaran mûçeya pileya duwem bûye. Melyonek û 700,000 wate nêzî 127 dolaran mûçeya karmendên kargêrî yên rêveberiyê bûye. Ev cudahî bûye sedema dilgiraniya mamosta û karmendên ser bi rêveberiya xweser. Vê mehê nûçeyê me nêkê gelkî dereng man. Karmendên dewletê berê me bi demekî standin û dema ku nûçe hatin jî nûçeyên me ne wek nûçeyê wan bûn û cudayî hebû û nûçe ê me mamoste jî navbera ê me û ê rêveberî de jî dikirin cudayî hebû. Ev tişt bû ciyê nerazîbûnê cem mamosta. Em bi hêvî ne ku nûçe dereng nemênin û ew cudayî rabe, mamoste hemû di yek astê de bin. Rêveberiya Perwerdeya Hesekê ragihandibû ku sih û 8000 mamosta û karmendên perwerdeyên yên Rêveberiya Xweser hatine têkilkirin. Çavkaniyeke agahdar ji Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê ji Rûdawê re eşkere kir ku tevahiya wan karmend û mamostayan wekî birîkar anko wekîl hatine qebûlkirin û di qonaxa bê de ew ê werin pejirandin. Hisên Omar, Rûdaw. Ez niha li bazara herî mezin û berfireh ya kurdî li pirtûka kurdî me. Qeyraneke gelek mezin di navbera pirtûka kurdî û maxazeya online ya herî navdar li Tirkiyeyê Trendyolê de rû daye ji ber pirtûkên ku navê Kurdistanê li ser e. Trendyolê ji mexazeya xwe ya online bi temamî ew avêtine û mexazeya pirtûka kurdî ya online bi temamî girtiye, niha krîzekê, qeyranekê di navbera wan de çêbûye. Xwediyê pirtûka kurdî birêz Bawer Berşev li gel min e, ez ê pê re biaxivim ka ev mesele çi ye. Merheba ji te re. Merheba ji we re xêr hatî. Mesele tam çi ye? Dikarî ji me re ta bi derzî ve bikî? Mesele ev e, bi taybetî ev sê salên dawî Trendyol di ser Trendyol noqta comê nahêle mağazayên wek me pirtûkên derbarê Kurdan, ser Kurdistanê bi taybetî an jî Kurdî nahêle em bar bikin. Yanî em bêjin em sed heb bar dikin, stey heb yan derbas dibe yan derbas nabe. Em îtiraz dikin gelek caran dibê wa marqe şaş e dibê. Destpêkê xwe ev sê sal berê. Lê rewşa a dawî çawa çêbû? Pirtûka Zekî Beg a Kürtler ve Kürdistan Tarihi, pirtûkeke navdar e li Bakur. Ew kitêb hatin girtin ser Trendyolê. Me got we çima girtiye û ser de ceza dane me. Me got çima? Got dibê marka şaş e. Yan marka ne şaş e, pirtûk pirtûkek rast e, em bêjin aliyê bandrolê ve jî dirust e, aliyê îznê ve jî hatiye kirin. Tu problem tu çima îzin nadin? Dibê wellahî şaş e, dibê hûn ji nû ve bar bikin. Werhasil me jî îtiraz kir. Lê rojek şûnda Trendyol Mağazeya me ket nav mağazeya me ya Trendyolê 1200 1300 di wî navbeynê de berhem, çi pirtûk, çi em bêjin qupa, çi termos, çi poster hiç ferq nake yanî çi pivdangên kurdî ji bo rojbûnê wan teva yekcar girt û ser de jî mağazeya me wir girt. Ew pifikên ew kê jê hatine jê hatine avêtin yên ku rojbûna te pîroz be dinivîsîne ser. Erê me ez bim ya jê fêm nekirine mêzandina mesela ser pivdangê an jî ser qupayan an jî nivîsên ji bo rojbûna kurdî rojbûna te pîroz be dinivîse jê fêm nekirine tev rakirine tenê ew ew na mesela em bêjin pirtûka fêrbûnê hene. Ferheng hene mesela van teva yekcar girtin. Derdorê 1300 hebe ev jî zirarek mezin ne tenê dide me dide piyasa kurdî jî dide piyasa weşangerê kurdî jî. Ji sedî çend bazara we tê kuştin bi vî awayî? Bi vî awayî bazara ya pirtûka kurdî bi giştî sedî derdorê 20 ê me tê kuştin. Zirar mezin dibe wê çaxê û nê doz vekin. Zirarek mezin heye aniha me ji we re îhtarname şandiye. Heya duşemê bersiv nedin em ê doz vekin ji wan re helbet. Em vî qebûl nakin çima em vî qebûl nakin çunke em naxwazin Trendyol ser peyva Kurdistan bi taybetî an jî ser pirtûkên kurdî bi vî şeklî faşîzmek bike. Mebesta min ew e aslında. Ne ku em îlla bila mağazan vekin. Ez naxwazim yanî malpereke a navnetewî nehêle tu li wir kitêbeke derbarê Kurda û Kurdî bifiroşî. Ez dixwazim vî tenê vî dozê qazanc bikim ne ku em bêjin em ji wan heqê xwe û perê xwe bistînin. Zor zor spas. Spas xweş. Gelek spas ji bo birêz Bawer Berşef re ku xwediyê pirtûka kurdî ye. Vê yekê bibêjim, pirtûka kurdî bi awayekî fermî hişyarname ji wan re şandiye. Eger ku bersivekî erênî neyê dayîn wê çaxê wê bi awayekî hiqûqî doz li wê maxazeya online vekin. Celadet Alî Bedirxan, ew mîrê ku ked û mîrateyeke bêhempa ji bo çand û zimanê me li pey xwe hişt û bû bingehdarê ziman û alfabeya kurdî ya nû, di rojeke weke îro de mîrateya xwe radestî me kir û bû kesayeteke nemir. Zana û zimanzanê kurd Celadet Alî Bedirxan sala 1893 hate dinyayê Pazdeh Tîrmeha sala 1951 li Şama paytexta Sûriyê koça dawî kir. Di 58 salên jiyana xwe de Celadet di hemû waran de xizmeteke mezin pêşkêşî ziman û çand û edebiyata kurdî kir. Xebatên wî yên di warê kovargerî, çîroknivîsî û helbestkariyê de şopeke kûr di dîroka gelê wî de hiştin. Ji bo Celadet ziman ne tenê amûreke axaftinê lê şertê hebûna neteweyî bû. Wî her tim bang li ciwanên kurd dikir û digot, Kurdno, malxirabno, yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin yan nebêjin em kurd in. Bê ziman kurdîtî ji we re ne rûmet lê rûreşiyeke giran e. Heçî milet hene tev de bûne dewlet, xwedan kitêb û dibistan. Bi tenê em kurd bi şûnde mane. Divê em hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Ev hevokên Celadet Bedirxan hîna jî di nava Kurdan de olan didin ji ber ku hîna jî gelek Kurd biyanî û lalê zimanê xwe ne. Hevkarê me Besam Mistefa raporeke taybet li ser mîrê zimanê Kurdî amade kiriye, kerem bikin. Celadet Bedirxan ku 26 Nîsana 1893an li Stenbolê ji dayik bûbû, bi keda xwe ya nemir bû bingehdarê ziman û alfabeya kurdî ya nû. Xebatên wî yên di warê kovargerî, çîroknivîsî û helbestkariyê de şopa wî ya kûr di dîroka gelê wî de hiştin. Ji bo Celadet ziman ne tenê amûreke axaftinê lê şertê hebûna neteweyî bû. Wî her tim bang li ciwanên Kurd dikir ku ji zimanê xwe bêpar nemînin û wiha digot. Yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin yan nebêjin em Kurd in. Bê ziman Kurdîtî ji we re ne rûmet lê rûreşiyeka giran e. Heçî milet hene tev de bûne dewlet û xwedan kitêb û dibistan. Bi tenê em Kurd bi şûn de mane. Divê em hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Her wiha Celadet Bedirxan yekîtiya gelê xwe di yekîtiya ziman de didît û bawer dikir ku azadiya me bi zimanê me dest pê dike, digot. Şerma mezin ew e ku mirov nezanê xwendin û nivîsandina zimanê xwe be. Tenê bi hebûna xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe û parastina wî em dikarin di civata miletan de wekî miletekî xoser bijîn û payedar bin. Piştî ked û xebateke dûrdirêj, Celadet Bedirxan di pazdehê Tîrmeha 1951 ê de li gundê Hecanê yê nêzî Şamê koça dawî kir. Bessam Mistefa, Rûdaw. Koma Kurmancî ya Xebatê ya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê li Qosera Mêrdînê civiya, li vê derê li ser peyvên ku bi awayekî taldeya de mane hatine jibîrkirin yan zêde nayêne bikaranîn li wek nêçîrvaniya peyvan li peyvan dikevin û li vê derê standard dikin. Ev bi qasî hefteyekî civîna wan berdewam dike di bin banê Weqfa Hemîdê Simayîl Axa de ev civîn tê li darxistin. Yek ji rêveberê weqfê jî birêz Qadîr Kutevî ye. Ew bi xwe li gel min e. Ez ê pê re biaxivim. Merheba ji te re. Merheba em xêr hatine ser çava. Ev çend sal in li Mêrdînê li Qoserê çêdibe ev civîn çima? Berê li bajarên cuda cuda, li perçeyên cuda cuda yê welat van civîna li dar dixistin. Belê. Ev Rûniştina 74an e. Birêz Mam Hemîde Smaîl Axa endamekî li vê komê bû girêdayê Enstîtuya Parîsê. Ev çar sal e em li Qoserê dikin her sal û ser navê bin banê weqfê û em bi vî şeklî dewam dikin. Her sal em di bin banê weqfê Koma Kurmancî Enstîtuya Parîsê berdewam dikin. Ji çend perçeyan beşdarî heye? Vêga li sê perçeyan bes li ser onlaynê çar perçeyên Kurdistanê jî tevlîbûn çêdibe, standartsyona peyvên kurdî yên nayên zanîn ser wî tên çêkirin. Gelek spas Maliya Ava. Em hêdî hêdî biçin vê derê va Reşo Zîlan yek ji kedkarê Vê komê ye. Ka em binin ser çi axirê. Merheba ji te re bi xêr hatî. Roj baş te tam di wextê xwe de girt. Wan îro li ser çi axivîn zêdetir? Keko îro babeta me li ser peyvên kurdî yên ji devera Depê ew ku Tirkçe re dibêjin Karakoçan. Ji wê deverê ye û Îqlim xanimê ev hazir kiribû û em Di hemû civînên xwe de li ser peyvên hindek devokên kurdî kar dikin. Bi me eva dewlemendiyeke gelekî gelekî mezin e. Ji xwe îro jî di vê civînê de jî derket ku hindek peyvên gelekî nenas, gelekî ku em bêjin me qet nebihîstibû û me qet bi kar neanîbû derkete meydanê. Ji ber wê em ehîmeteke gelekî mezin didin Ew gencîneya peyvên di devokên cuda cuda yê kurmancî de. Gelek spas dikim Malî Ava. Vê yekê bibêjim esas ev kar karê dewletan e ne yê şexsan e ya rastî. Ji ber ku butçeyekî gelek zêde ji vî karî re divê û organîzasyonek gelek baş divê. Lê kurd bi awayekî bi dildarî vî karê dimeşînin. Ji gelek perçeyên hem ji Bakur, ji Rojava, ji Başûr jî gelek zimanzan tên bi hev re biryar didin ka wê kîjan peyvê standard bikin da ku ji pêşerojê re ev peyv bimînin û nifşê nû jî bikaribin van peyvan bi kar bînin. Bankirin e, hesabkirin dengkirin e, lê hesabkirin ne hovkirin e. Koma Xebatê ya Kurmancî ku di bin banê Enstîtuya Kurdî ya Parîsê de kar û barên standardkirinê dimeşîne, civîna xwe ya 74an li Qosera Mêrdînê li dar xist. Şingalî dibêjin hisa wan bika yanî gazî wan bika. Mînaka bankirinê ji min da te. Di civînê de vê carê peyvên ji herêma Depê ya Xarpêtê ku li herêmên din nayêne zanîn, yek bi yek hatin nirxandin, standardkirin û li gencîneya peyvan hatin tomarkirin. Îro civîn li ser herêma me pêk hat. Îro babeta min bû. Min peyvên ku kom kirine, min ev pêşkêş kir. Ez dikarim mînakek bidim. Mesela peyva kil Ji bo qîz, keç yanî tu kila kê yî yanî tu qîza kê yî. Û nehatiye bihîstin yanî ez bawer im gelek herêma mesela hevalên me ji Başûr, ji Rojava, ji hêla Mêrdîn wana û ji Erîwanê nebihîstine û min ew anî li ferhengê zêde kir. Ev kar karê dewletan e ku tê kirin. Her kes bi dildarî û dilxwazî beşdarê van civînan dibe. Ji ber ku karê dewletan e, budçe lazim e û organîzasyon lazim e. Yanî kar karekî pir girîng e û mezin e lê belê li ser milê şexsan e aniha. Em dikarin Kurdiyê bikin nav dêr. Ji Bakur, Rojava, Başûr û Sovyeta Kevin jî zimanzanên Kurd di civînê de amade bûn. Ji ber rewşa taybet tenê ji rojhilatê welat kes beşdar nebû. Hinek gotin hene ku min berî 30-40 salî ji pîrka xwe bihîstibû û 30-40 salî bi kar netanî. Li vira dikeve bîra min ji ber ku ruhê welat meriya dikişîne zanî. Wextê tu peyvê hemû parçeyê Kurdistanê kom dikî di xebatekê de, te vê te nevê tu ferhengeka seranserî çêdikî. Ez texmîn dikim zêdeyî 80,000 peyvê ku heta niha me hev daye. Endamên vê komê di nava Kurdan de wekî nêçîrvanên peyvên kurmancî têne naskirin. Her peyvên ku têne standardkirin di rojnameya salane ya Enstîtuya Parîsê de tê çapkirin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Mêrdîn. Xwediyê kafeya Pîne Cafe ku kafeyeke li Amedê beriya çend salan ji ber gotibû ez ê temamê xizmeta li kafeya xwe bi zimanê kurdî pêşkêş bikim hatibû girtin, hatibû darizandin. Niha jî bi tometa ku alîkariya PKK'ê kiriye cezayê salek û sê mehan lê hatiye birîn, divê cezayê zindanê ye. Wê raze wî cezayî yan raneze em nizanin. Maşallah Dekak ji Amedê wê li gel me be ji bo vê yekê. Maşallah ev ceza gelo ji ber wê xizmeta ku ji bo zimanê kurdî kiriye dane xwediyê wê kafeyê ji ber ku hinek caran xizmeta zimanê kurdî jî weke endamtiya rêkxistinekê tê şîrovekirin ji aliyê dadgehan ve. Çawa ye ev mesele? Hêvîdar pêşî vê yekê bi bîr bixim, ew kesên ku li me temaşe bike ji bo ku bînin bîra wan, du sal berê di pazdehê Gulanê de ku roja cejna zimanê kurdî bû, xwediyê Pîne Kafeyê Remezan Şîmşek di kafeya xwe de biryar girtibû ku hemû xizmetên xwe bi kurdî bi zimanê xwe bike. Piştre ev yek piştî ku me nûçeya wê çêkiribû hat kete rojevê û û hem rojeva Kurda de hem di ya Tirka de cih girt. Di sosyal medyayê de hedef hate nîşandan, hate armancgirtin û li ser wî hate desteserkirin. Şeş mehan Remezan Şîmşek di mala xwe de wek hepsa malê di mala xwe de ma raza, nekarî derkeve derve. Îro li pêncemîn cezayê giran ya Amedê hate darizandin, dozayê berdewam dikir. Di encama vê darizandinê de salek û sê meh cezayê girtîgehê xwar. Niha Remezan Şîmşek li gel min e, pêşî bêjim derbasî be. Sax bê, spas dikim, here bin. Tu yê salek û sê meha razê an ev prose çawa çêdibe? Yani niha ceza dan, ez pêşî ev bêjim, Hatina vî cezayê yanî biryara vî cezayê ne di cî de ye, aliyê hiqûqî wan de jî biryarekî ne di cî de ye. Lê wek bi zorlameyekî cezayekî çêkirin. Serî de dema min girtin gotin endamê rêxistinê, dawî ji wîya betal kirin, gotin propaganda. Heya îro, heya dirûşmeyê îro jî wek propaganda em dihatin darizandin. Lê îro dozger mutala xwe ser Alîgirê rêxistinê çêkir û tu alî hiqûqî de jî girêdayî rêxistinê ve jî nikane tiştekî bêje. Navber dan û nîv saet zêdetir nav xwe de niqaş kirin û bi zorê biryarekî wisa derxistin. Armanc xîzmeta kurdî bû. Yanî wiya teqez dihat nîşandan, diyar dibû. Bi vî armancê vî biryarê derxistin. Lê niha wê pêşerojê çawa bibe em ê jê îtiraza xwe bikin. Dadgehê herî jor de em îtiraza xwe bikin, vî demekê bi vî awê biçe. Hêviya me ew e ev ya were betalkirin vî biryarê lê nehat betalkirin, erê kirin dema cezayê. Hînga jî em ê wek hukmekî bivînin, em ê girtîgehê de hêdî çend me hefsa malê de manin wîya jî em ê daxînin. Ketin û derketin bi vî awê girtîgehê de wê çêbe. Çiqas bimîne çawa bibe ew hinek daha zêde parêzer dizanin lê wekî em dizanin ketin û derketinek cezayekî ji ber ku zêde nine kêm e. Rewşekî bi vî awê pêşiya me de ye lê me niha em ê gilî bikin, em ê îtiraza xwe bikin. Tu wisa fikirî qet ya û ev çi bela bi me anî serê xwe? Qet ketî gumaneke wisa, dûdiliyeke wisa? Teqez tişkî wisa tune ye ji ber ku min di dadgehê de jî me got niha tiştek em dikin aslında parastina ziman e, parastina çend e li hember yekbûyînê pirzimanî û pirçandî ye. Yanî tiştek em dikin tiştekî pîroz e. Yanî bi zimanê xwe em xîzmeta xwe dikin. Zimanê me di xetereyê de ye, aliyê aboriyê de bi rastî nayê bikaranîn. Em dixwazin di vî aliyê de wek mînakekî bibin. Em di nav kar û xebatê xwe yê aboriyê de zimanê xwe derxînin pêş. Bi vî hişmendiyê em tevdigerin. Ji bo wê ji ber vî cezayê derketê ez poşman im tiştek wisa tune ye. Ez şeş meh hepsa malê de ji mam. Teqez em serbilind in û bi rûmet in. Yanî karekî ji ber ku pîroz dikin. Di rûniştina îro de çi ji te pirsîn, te çi bersiv da? Yanî pirsa wan ê herî yekemîn îşte alîgirê rêxistiniyê kirî, îşte pirtûkxanê de pirtûk filan hebû. Min got vana tev hincet in. Mesele ji ber ku em xîzmeta xwe bi zimanê kurdî didin mesele ev e. Ev ya jî şermekî pir mezin e. Em vî şermê red dikin. Parastina ku niha em dikin gere piştgiriyekî çêbana. Vî demê aliyê çareserî û demokrasî niqaşekî aştiyê Tê kirin de vî demê piranî piştgirî bihata dayîn lê li hember wî rewşekî bi vî awî hîn didome da wî jî ceza da. Te parastina xwe bi zimanê kurdî kir yan bi tirkî kir? Ev pênc carê dadgeh dirûşmeyê xwe çêdike ez her pênc carê jî bi kurdî axifîm, bi zimanê xwe axifîm. Dikarê nekî behsa wê atmosferê bikî çawa dibû? Ewî dozger bi tirkî dipirsî te bi kurdî bersiv da kê werger dikir? Dema dozger dipirse ez jî dibêjim ez bi zimanê xwe dixwazim parastina xwe bikim, werger dixwazim. Werger anîn li wê hevalên parêzer kesên kurdî karibin werger bikin, ew tên alîkarî dikin wergerê dikin. Bi awayekî fermî kurdî hat wergerkirin an bi rêya parêzeran? Bi rêya parêzeran lê bi destûra heyeta mehkemeyê yanî bi vî awê yanî duyê alî de fermî dibe. Belê. Şaş wergerekî, wergerekî şaş filan. Car car zehmetî dibû min serrast dikir yanî ez diketim navberê min dubare dikir. Dema vergerê tirkî de hinek zehmetî dihat kişandin min alîkarî dikir min digot yanî tirkî ne min kurdî min digot ev e yanî ne ew e filan tiştên wisa min ew dikir yanî mudaheleyê xwe dikir. Baş e vê pirsim niha ceza belkî bê zêdekirin jî em nizanin. Dibe ku bê betalkirin jî ev ceza. Eger ku rewşekî girantir derkeve tu yê dev ji kurdî berdê. Teqez yanî kurdî jiyana me ye. Yanî sînora jiyana me sînora zimanê me ye. Em bi vî hişmendiyê tevdigerin. Zimanê dayika me ye, zimanê bav û kalê me ye, zimanê me bi xwe ye yanî kesekî bi zimanê xwe hebûna xwe diyar dike. Çand jî bi ziman Tê xuyakirin. Ji ber wî em daha zêde xwedî derketinekî mezin em ê çêkin. Hele hele piştî vî biryarê şûnda ez wek bangawazî jî dikim her kurdekî wekî ji xwe re bivîne, vî êrîşê ser xwe de bivîne û daha zêde xwedî li zimanê xwe derkeve. Zor zor spas. Spas xweş. Gelek spas ji birêz Ramazan Şimşek re ku xwediyê Pîne Kafeyê bû û ji ber xizmetguzariya kurdî hate darizandin û salek û sê meh jî bi cezayê zindanê hate cezakirin. Gelekî spas maşallah Dekak tu ji Amedê li gel me bûyî. Celadet Bedir. Bedirxan ku 26 Nîsana 1893 an li Stenbolê ji dayik bûbû, bi keda xwe ya nemir bû bingehdarê ziman û elfabeya kurdî ya nû. Xebatên wî yên di warê kovargerî, çîroknivîsî û helbestkariyê de şopa wî ya kûr di dîroka gelê wî de hiştin. Ji bo Celadet ziman ne tenê amûreke axaftinê lê şertê hebûna neteweyî bû. Wî her tim bang li ciwanên Kurd dikir ku ji zimanê xwe bêpar nemînin û wiha digot. Yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin yan nebêjin em Kurd in. Bê ziman Kurdîtî ji we re ne rûmet lê rûreşiyeka giran e. Heçî milet hene tev de bûne dewlet û xwedan kitêb û dibistan. Bi tenê em Kurd bi şûn de mane. Divê em hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Her wiha Celadet Bedirxan yekîtiya gelê xwe di yekîtiya ziman de didît û bawer dikir ku azadiya me bi zimanê me dest pê dike, digot. Şerma mezin ew e ku mirov nezanê xwendin û nivîsandina zimanê xwe be. Tenê bi hebûna xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe û parastina wî em dikarin di civata miletan de wekî miletekî xoser bijîn û payedar bin. Piştî ked û xebateka dûrdirêj, Celadet Bedirxan di pazdehê Tîrmeha 1951ê de li gundê Hecanê yê nêzî Şamê koça dawî kir. Bessam Mistefa, Rûdaw. Bi stranên kurdî civata xwe xweş dikin û giyayê xwe didirûn. Cotkarên li gundê Qewaxê ya Agiriyê ji bo amadekariya zivistanê li çiya û zozanên asê yên herêmê giya didirûn. Li van herêman zivistanan şeş mehan berf li erdê ye û ji neçarî pez û dewarên xwe di axur û goman de xwedî dikin. Demsala giya dest pê kiriye. Em bi tirpanê didirûn. Ji ber ku erd rast nîne, 90% bi tirpanê dibe. Ji bo ku em zivistanî ajelên xwe xwedî bikin em tirpanê dikin. Em ji bo debara xwe neçar in ku giya biçînin. Li gundan kar û barên cotkariyê bi palûteyî têne kirin û her yek alîkariya cîranê xwe dikin. Dağlık bölge, taşlık bölge olduğu için. Ji ber herêmeke çiyayî û bi kevir e, em niha paleyên tirbanê jî peyda nakin. Xwedê ji wan razî be, ji gundê Qoto heval hatine alîkariya me. Em nikarin teknolojiyê bi kar bînin û paleyên tirpanan jî nînin. Niha li gundê me qet tune ne. Sektora ajaldariyê ji bo debara xelkê Agiriyê gelekî girîng e. Li gor amarên Wezareta Çandinî û Daristanê li wê parêzgeha Bakurê Kurdistanê milyonek û 500 hezar pez û bizin û 300 hezar dewar hene. Çiftleşmenin de, üretkenliğinde, doğumunda. Şûnwarê dîrokî Girê Miraza ye li parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê. Piştî ku Temûza 2018 bo lîsteya Mîrata Cîhanî ya UNESCOyê hat qebûlkirin, hejmara geştyarên serdana vî şûnwarê dîrokî dikin sal bi sal zêdetir dibe. Di heyt salan de çar milyon û 409 590 geştyaran serdana Girê Miraza kirine. UNESCO ketî der UNESCOyê hema hema bûye heşt sal. Heşt sal heta niha çar milyon nîv mîvan hatine. Yanî hî sal niha şeş meha. Bihar bû, baran bû, berf bû 320 hezar dora mîvan hatiye. İnşallah hedefê me bire milyon kîne. Heta vî seneyê sonî. Tenê ne li Girê Miraza, li herêma Gola Masiya û çarşî û bazarên Rihayê jî qerebalixiyeke zêde heye. Li bajarê Rihayê ber ve sûkê bajarê Rihayê diçin û piştî nîvro kêmbûna germayiyê mirov dikare bi mala xwe derkeve û ber ve sûkê bajarê Rihayê herin. Hûn dibînin wesayîtê gelek biçûk em karin di kolana kolana Dîwanyolî bi rehetî bê trafîk em kanin bigerin û derdorê xwe binêrin. Li gor daneyên Saziya Amaran a Tirkiyê TUIK'ê sala 2025 an milyonek û 122 hezar kesan serdana muzexane û şûnwarên dîrokî yên Rihayê kirine. Sala 2025 an bi giştî zêdeyî 5 milyon kesan serdana Rihayê kirine û ji wan 950 hezar kes li otêl û motêlan mane. Nizanim dîsa magazîn e yan rastî ye, dibêjin tu wek xwe weke kurdekê dibînî û heta dixwazî ku te bi kurdî bê navkirin. Te çi kîjan nav ji xwe re hilbijartibû? Belê yanî tiştekî bikêşe gava ku tu bi axaftina bi zimanê kurdî dest pê bikî, çend kes nikarin bawer bikin ku bi eslê xwe tu ne kurdî yî. Ez dikarim bibêjim yanî ez bi eslê xwe holandî me lê belkî ez bi karşexî kurdî me. Kîjan nav tercîh dikî? Carek min bîst kir te got tu bila kurd min re mem bêjin. Belê yanî. Miko bêjim weke Mikaîl. Wekî hûn dixwazin yanî bi holandî Mîxîl e, bi îngilîzî Michael e, bi rûsî Mîxaîl e û bi kurdî dikarî Miho yan Miko yan Memo jî be hemû baş e. Baş e. Gelek spas. Ez spas dikim ser çawan. Dem baş, ez Kamîl Şeddadî me ji paytexta çandiyê Qazaxistanê Almateyê li gel we me. Konferansekê li ser ziman, wêje û dîroka kurdî û arişe û perspektîvên lêkolînên di vê warî de bi rê ve çû gelek zanyar, lêkolîner hem ji parçeyên Kurdistanê, hem ji Ewropayê, hem ji Qazaxistanê beşdarê wê konferansê bûn û mijarên gelek giring li ser van mijarên gelek giring de gotaran pêşkêş kirin. Îro mêvanê me yek ji van zanyaran ku gotarekê pir balkêş pêşkêşê konferansa kir, Michael Liesenberg ji Hollandayê mêvanê me ne. Michael, tu bi xêr hatî. Ez gelek dilxweş im, gelek spas. Ez zanim tu berê di çend bernameyên Rûdawê de jî derketiye, her çend temaşevanên me te nas dikin jî careke din em dixwazin bi kurtî te nas bikin. Belê. Yanî ez ji Hollanda têm, ez li Zanîngeha Amsterdamê kar dikim. Lê karê min a resmî di beşa felsefe de ye. Û bi rastî ez tenê bi qaçaxî kodolog im. Yanî karê min ên bi resmî û lêkolînên min ên bi resmî derbare felsefe de ne. Û li eynî wext min carna jî dikarî derbare ziman û dîrok û çanda kurdî jî lêkolîn bikim. Û niha min berê mehek min pirtûkeke derbare Memûzîna Ehmedê Xanî de tewaw kiriye, ew niha jî hatiye weşankirin. Kitêba lêkolîna min bi îngilîzî ye. Ez hêvîdar im ku wergerandeke bi kurdî yan bi tirkî jî çêdibe. Lê niha ez hêdî hêdî wergerandineke Memûzîna Xanî bi hollandî jî tewaw dikim. Tê bîra min di konferansê de te got ku Memûzîna Ehmedê Xanî Ne berhemekê lokal e yan jî tenê neteweyî ye bes derveyî sînorên neteweyî ye heta dunyewî ye. Mebestê te çi ye û tu çawa îzah dikî wê? Belê, pirsgê gelekî baş e. Ji ber ku hatina hat hemû hemû bawer kir ku Mem û Zîna Xanî ji kevneşopiya folkloriya kurdî hatiye avakirin û kitêbeke tam kurdî ye. Mesela çend helbestên klasîk ên kurdî derbarê mesela derbarê Leyla Mecnûn jî hene. Lê Leyla Mecnûn jî helbestekê. Farsî û Erebî jî ye. Lê bi giştî dibêjin ku Mem û Zîn tam Kurdî ye, ti nê Kurdî ye. Û min bawer kir ku ew ne tam rast e ji ber ku bi rastî em nizanin eger ev kevneşopiyeke tenê Kurdî hebû, yanî teban ev kevneşopiyek gotarî bû, ew nehatiye nivîsandin, yanî em nizanin, em hîç bi rastî nizanin berê 300 sal, 400 sal ev kevneşopî çi bû. Lê em dizanin ku li wê wextê gelek Çîrokên bi taybetî ji mesela ji Şahnameyê Ferdewsî wekî versiyonên gotarî jî hatine gotin. Û ev kevneşopiya gotarî jî parçe parçe. Firdewsî kiriye. Belê, di bandora wêjeya klasîk a farsî û di kevneşopiyên îranî giştî jî hatiye gotin. Mesela çend dengbêj û çend Strangbêjên Kurd bi eslê xwe jî Ermenî yan Yahûd jî bûn. Yanî ew qet ne tenê Kurd bûn. Lê li wextê Xanî de hemû dizanî ku zimanê klasîka wêjeyî zimanê Farsî bû. Mesela helbestvanên Osmanî bi giştî jî bi Farsî dinivîsandiye û mesela di hemû Împaratoriya Osmanî de Helbesta farsî jî hatiye nivîsandin yan eger bi zimanên din jî hatiye nivîsandin. Ev helbest bi gelek gotin û motîfên wêjeya farsî de klasîk de jî hatiye nivîsandin. Û ez dinivîsim ku Mem û Zînê Xanî jî helbestek wiha ye. Yanî ew parçeya wê şaristaniyê klasîka farsî yan em dibêjin Persianate Yanî ne tenê bi zimanê farsî ye lê kultura farsî ya giştî ye. Û ew li nav dîbaçeya helbesta xwe de jî dinivîse, min dixwest helbesteke bi zimanê amê jî yanî bi lîsanê amê yanî bi lîsanê kurdî jî binivîsim ji bo yê amê yanî ji bo xelkê kurd. Lê li eynî wext bi rastî ne helbesteke gelerî ye, helbesteke zanistî ye û helbesteke belek bi gelek termên farsî û belek termên zanistî û felsefeyî û tesewufî ji zimanê erebî jî ye. Wiha em dikarin bibêjin ku wêjeyeke kozmopolît e. Yanî ne tenê ji kevneşopiya û ji çanda kurdî hatiye avakirin lê li şaristaniya kozmolîta Persianate. Lê min jî dinivîsandiye ku wêjeya dinyayî ye bi yek manekî gelekî serbixwe. Yanî berê çend sal ez bawer im guftugo hebû di Başûrê de. Eger niha Mem û Zînê Xanî wêjeya dinyayî ye be yan na. Yanî çend kes digot ku niha bi taybetî bi wergerandinên nû ê Mem û Zînê bo Fransî, Almanî û Îngilîzî mesela niha jî ew hatiye kanonîze kirin. Yanî em bi giştî dibêjin wêjeya dinyayî wêjeya kanonîk e. Mesela romanên wekî romanên Tolstoy û Dostoyevskî filan û yanî ew hatine naskirin wekî wêjeya klasîk, wekî wêjeya kanonîk û hemû fikir dike divê em bi rastî wan pirtûkan jî bixwînin. Lê ez bawer im ku mixabin heta îro Mem û Zîna Xanî ne wiha hatiye kanonîze kirin ji ber ku heta niha ne ji rexneya wêjeyê ya navneteweyî hatiye dîtin. Mesela çend weşanxaneyên di Kurdistanê de û çend weşanxaneyên piçûk ên di Ewropa de wergerandinên Mem û Zînî weşan kirine. Lê di rojnameyên û di kovarên wêjeyî di Ewropa de heta îro bi rastî nehatiye dîtin. Yanî wiha em bi rastî nikarin bibêjin ku îro Mem û Zînê Xanî parçeke wêjeya dinyayî ye. Mixabin. Ez hêvîdar im ku rojeke din wiha jî dibe. Lê. Baş e, ew ê ku mesela bi zimanê rûsî hatiye wergerandin. Belê. Bi zimanê azerbaycanî hatiye wergerandin, bi zimanê tirkî. Belê. Heta bi awayekê pexşan di erebî û hîn zimanên din de jî. Belê, bi farsî jî. Farsî jî heye. Ev nayê wê wateyê ku êdî ketiye yanî asta dunyewîbûnê. Belê. Min jî wiha jî nivîsandiye ku wêjeyê dinyayî û ew ji gora mefhûmê profesorê Harvard David Demrosch wêjeyê dinyî ev e ku kîteb yan helbestek ne tenê bi ziman û çanda xwe de. tê nivîsan û tê gotin lê bi zimanên din jî û di kulturên di çendên din jî tê xwendin û tê guhdarî kirin. Belê. Mamosta, mijareke kûr e. Em eger zêde kûr biçin mijarên din bimîne. Di gotareke xwe de berê ez barim çend sal berê te nivîsiye ku rexneyeke giran li ser kurdologên Sovyetê girtine. Bi taybeti ew ên ku bi taybeti li ser Mem û Zîn, Margarita Rudenko em zanin yekemîn car Ew ê derxistiye holê, rexne li ser kiriye û tercüme kiriye Rûsê. Tu dibêjî kurdologên Sovyetê edebiyata Kurdî heta dîroka Kurdî folklorize kirine, lokal hiştine. Bingeha rexneyên te çi ne? Yani tu rexneyên te li ser bi giştî kurdolojiyê, kurdologan Her tişt min bi rastî jî dixwast bibêjim û karên August Çaba û rojhilatnasên din ên Rûsî mesela Mînorskî û Nîkîtîn karên gelekî bakêş û girîng bûn. Lê li eynî wext tişteke gelekî bakêş di nivîsandinên Jaba û bi taybetî di di weşankirinan karên Mela Mahmûdî Bayezîdî û August Çaba jî hene. Yanî ew Her du pêv re kar kirine. Mesela Jaba ji Bazîdî pirs kiriye, yanî hûn dikarin tişteke derbarê etnografiya kurdî binivîsin. Yanî adet û rûsûmat namê Ekradî ye, derbarê etnografiya kurdî ye. Lê teban em dizanin ku Mela Mahmûdî Bayezîdî milayek bû, yanî Antropolog nebû, wî çend tişt nivîsandiye çawa mesela adetên kurdî çawa bûn filan û karên gelekî bakêş û girîng in. Kareke meydanê kiriye. Belê, lê ew kar bi giştî bi navê Jaba hatine weşankirin, ne bi navê Bayezîrî û mesela Bayezîrî jî destnivîsekê rêzimanê Elîteremaxî ye, kurmancî ye, yanî Tesrîfa kurmancî daye bo August Jaba. Ew sed sal di pirtûkxaneya Akademiya Nauka Petersburgê de maye û tenê sed sal paşê ji aliyê Merûf Xeznedar hatiye weşankirin û çapkirin. Ji gora min oryantalîzmê rojhilatnasiya Rûsiyê ev e ku zanist zanistiya kurdî nehatiye dîtin wekî zanist. Yanî gelek mirovên wekî Mela Mahmûdî Bazîdî hebûn, yanî alim û zanayên kurd bûn û wan dikarî bi kurdî binivîsin, bi farsî, bi erebî fîlan. Li karên wan ne wekî perçeya zanîstiya kurdî hatine dîtin. Wekî înformator hatine. Belê, yanî mesela heta îro hemû dibêj ku Garzonî bavê kurdolojî ye ji ber ku wî ji gora wan Ferheng û rêzimanê ya yekemîn a kurdî nivîsandiye. Lê bi rastî em dikarin bibêjin ku Elî Termaxî wiha bavê kurdolojî ye, ji ber ku bi rastî serfa kurmancî berê kîtaba Garzonî jî hatiye nivîsandin. Yanî ji gora min oryantalîzm di kurdolojî de ev e ku kevneşopiya zanistî ya kurdî heye ji sedsala hevdehan heta îro. Û ew kevneşopiyeke medreseyî ye û teban pirtûka Xanî bi taybetî Memûzîn lê pirtûkên din wekî Ekîriya Îmanî ew jî bi kurdî hatin nivîsandin ji bo zarokên kurd û bo fekkiyên kurd da ku ew bi zimanê kurdî dikarî derbarê Îslam û zanîst jî bixwînin. Her wiha ferheng jî çêkiriye. Ferheng belê belê. Nûbihara biçûk. Nûbihar berê berê bibore min ji bîr kiribû. Nûbihara biçûk. Belê. Ev kevn şopiya nivîsandiya bi zimanê kurdî heye û ew ji 300 sal kevn e. Û ev kevn şopiya zanistî heta îro dom kiriye. Îro jî ev oryantalîzm hindek jî heye ji ber ku mesela di Ewropa de gelek kurdnas hene ku bi kurdî kêm yan hîç nizanin û ew Mesela derbarê vê kevneşopiya zanistiya kurdî zor kêm dizanin, ew derbarê wêjeya kurdî ya klasîk jî kêm dizanin. Û parçe parçe ev folklorîze kirina kurdan wiha jî dom dike. Yanî siyasetnas û yanî etnografên, etnologên kurd bi taybetî derbarê folklora kurdî de dinivîsin û kurd wekî Wekî eşîrî tên dîtin, wekî gundî tên dîtin, ne wekî gelekî bajarî û bi şehristanî ya nivîsandî jî ye. Ez bawer im ku ji bo me niha girîng e ku em bêtir der bara wê kevneşopiya zanistî ya kurdî ya klasîk de jî lêkolîn bikin û bi taybetî helbestên Xanî parçe vê kevneşopiyê nivîsandî jî ne. Em ê vegerin ser konferansê. Me konferans çawa dît? Bi rastî karê ku hemû arîşeyên ziman, wêje û dîroka kurdî derxe holê. Bêguman di konferansekê de ne mimkun e lê dîsa jî têzên girîng çi bûn yan li gor nêrîna we? Belê, berê her tişt min dixwast bibêjim ku ez gelek dixweş im ku em niha hemû di Kazaxistanê de ji ber ku ez di ji 35 sal dizanim ku li vir grûbeke kurdan hene Ku berê 60 yan na berê 90 sal filan berê 90 sal berê. hatine sirgûn kirin ji hikûmeta Stalînê û li vir gelek kurd hene ku gelek aktîf in û ne gelekê mezin in lê li vir ziman û çanda kurdî ne bindest bûn, ne qerxe bûn. Ev konferans jî parçe wê karên çandî ye. Li wir çend federasyonên kurd jî hene û karên wan gelek bakêş in. Berê her tişt ez bawer im ku alakatên bi kurdên Asya Navîn ji bo me gelek girîng in. Ji ber ku heta niha me gelek kêm derbare jiyana wan û siyaseta wan jî nezanî. Niha hindik hêdî hêdî bêtir dizanin. Yani mebeste bên bibare, mebeste bên ew e ku mesela problemên ziman û dîrok û wêje hat gotûbêjkirin, encamê de hin biryar, hin pêşniyar hatin kirin ji ya taybet ji bo diasporayê arîşeyê sereke asîmîlasyon e. Heta li Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê jî ev heye. Konferansên usa çiqas girîng in û di pratîkê de çi encamên wan dikarin derkevin ortê? Wekî bi gotiye yanî asîmîlekirina Kurdan heta îro xetereke mezin e. Ji bo wî ev konferans girîng bû da ku em dikarin perwerdeya ziman û dîrok û zanistiya Kurdî jî dom bikin. Ez hêvîdar im kitêbek ji wê konferansê tê çapkirin. Lê li eynî wext li vir îmkanê ji bo hînbûna zimanê Kurdî hene lê ne gelek in û ez hêvîdar im ku em dikarin bêtir karên bo wê zimanê jî karin bikin. Û ev konferans parçe parçe konferanseke akademîk bû û parçe parçe konferanseke civakî em dikarin bêjin konferanseke roşinbîrî. Ev baş bû lê ez hêvîdar im ku em dikarin bi lêkolînên xwe ên akademîk jî dom bikin. Belke hin pirsên magazînî be, milet gelekî meraq dike. Michael Lizenberg ji ku ev qasî xweş bi akademîk zimanê kurdî qise dike? Min dixwest zimanê kurdî hîn bibim ji ber ku gava ku ez xwendekar bûm, bi rastî li wê gavê min ti tişt barê kurdan de nezanî. Lê di sala 1988 ez cara yekem di di Tirkiyê de bûm û bi taybetî di di Bakurê de û di Sûriyê de jî. Û li wir min çend kurd nas kirin û hemû ji wan digot em bindest in, em nikarin zimanê xwe kisa bikin, em nikarin çanda xwe bikin. Û li eyn wext gava ku ez vegeriyam hindik paşê xeberên di berê bombakirina Helepçeyê bi kîmyewî û hatine ba Ewropa û min dixwest bizanim min hîç fam nakir kurd çima ewqas bindest in, çima ewqas şidet heye. Û li wê gavê min hêdî hêdî bi hînbûna kurdî dest pê kirine û hêdî hêdî bi xwendina derbara dîroka kurdan de jî û çend car berê ez vegeriyam bo Rojhilata Navîn Bo Tirkiye, bo Bakurê jî, bo Iraka ku hêj bindestî Sedam Husên bû û hêdî hêdî min bêtir derbar Kurdan dizanî û hêdî hêdî zimanê me ne Kurdî çêtir dibû. Ez hêvîdar im ku îro hindik baştir çê. A, Hînbûna zimanê Kurdî zehmet e? Wekî ziman ne gelekî zehmet e, lê gava ku min dest pê kiriye, zor kêm kîtabên dersên zimanê Kurdî hebûn. Yanî tenê rê zimanê Lesko û Bedirxan hebû û kitêbeke ji Profesor Zerdeşt Haco bi Almanî jî hebû û ew gelekî alîkarî ji bo Na, mebestê min çi ye? Ne gelek Kurd hene ku zimanê xwe nizanin û dibêjin zehmet e niha piştî vê emrê em nikarin zimanê xwe hîn bibin. Belkî sebebên din heye ji ber ku bi taybetî Kurdên Bakurê yanî ji bo wan axaftina bi Kurdî tiştekî bi şerm e. Yanî hikûmeta Tirkiye. Yanî ne zehmet e, şerm e tu dibînî. Şerm e, belê. Yanî û ji bo ew ji axaftina bi kurdî hindik ditirsin. Yanî ew bi werin yanî ev zimanekî gundî ye, zimanekî bê şehrestanî ye, zimanekî bê standard e. Yanî hikûmeta Tirkiye heta îro wiha qise dike. Û wiha yanî ew nikarin û ew ditirsin ji qisakirina bi kurdî. Û çend ji wan jî bawer dikin yanî çima divê em bi kurdî bizanin ji ber ku di zanîngeh em nikarin bi kurdî bixwînin, di televîzyonan de tine. Lê heta îro hindik di bi kurdî de çêtir bû yanî îro di çend zanîngehên Tirkiye de beşên kurdî de hene û niha wekî em dizanin TRT 6 jî heye. Lê carna Zarokên Kurd dipirsin yanî çima divê em vê zimanê jî hîn bibin eger ji bo aborî yan ji bo karê me ne lazim be. Mixabin wiha ye lê ez hêvîdar im ku hemû dikare zimanê zikmeke xwe jî hîn bibe ji ber ku zimanekî xweş û şêrîn e. Michael hîn kes nizanim dîsa magazîn e yan rastî ye dibêjin tu wek xwe weke Kurdekî dibînî û Heta dixwazî ku te bi kurdî bê navkirin. Te çi kîjan nav ji xwe re hilbijartibû? Belê yanî tiştekî bikêşe gava ku tu bi axaftina bi zimanê kurdî dest pê bikî, çend kes nikarin bawer dikin ku bi eslê xwe tu ne kurdî yî. Ez dikarim bibêjim yanî ez bi eslê xwe holandî me lê belkî ez bi kaçaxî kurdî me. Kîjan nav tercîh dikî? Carek min bîst kir te got tu bila kurd min re mem bêjin. Belê yanî. Miko bêjim weke Mikail. Wekî hûn dixwazin yanî bi Hollandî Michiel e, bi Îngilîzî Michael e, bi Rûsî Mikhail e û bi kurd dikarî Miho yan Miko yan Memo jî be hemû baş e. Baş e. Gelek spas. Ez spas dikim ser çawan. Belê tar û temaşevanên Rûdawê ji paytexta çand.